Êdî naçe sunne dibe. Temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernameyeka din ya xweşbêrka dem bi dem ya li ser platforma Çarpel Medyayê. Bernameya me yê îro em ê bi mêvanê min ê nivîskarê hêja yê berhemder Bavê Nazê re li ser berhemê wî û li ser edeba kurdî biaxivin. Bavê Nazê tu bi xêr hatî. Spas ji bo hatina te. Spasiya we dikim ku we rê dayî min ez bikaribim gotina xwe bêjim. Bavê Nazê ji Moskowayê gundekî nêzî Moskowayê niha li gel me ye. Em ê mihawele bikin bernama xwe bi vî awayî li gor şert û îmkanî îro bimeşînin. Bavê Nazê gundê te Moskowa çawa ye? Êvara we çawa ye? Çawa dimeşe? Di van şertê koronayê de siheta te çawa ye? Siheta min wek xwe ye. Ne temenê wî zêdî 65 salekê dibî pêwendiyê wî nebin, dernekeve ji derve. Ji emrê min ne ser 60 salî re, ser 70 salî re. Ber vê çendê ev hema bûyî şeş heyv ez ji gund derneketim. Belê. Got nêzî Moskoyê ve 260 kîlometre dûrî Moskoyê, 250 kîlometre. Aha. Belê. Yani Moskova xwe mezin e ku Slaviyê herî bajarekî kevn e yê Rûsiyê, ji Mosko kemtir e. Belê. Ez nêzî wî bajarî. Belê. Spas tabi em hêvî dikin umrekî dûr û dirêjtir û tu parastî bî wek em hemiyan dewrek tabi ev mesela koronayê mecbûr em hemî xwe biparêzin jê wan tiştê lazim bikar bînin diyar e hûn jî bikar tînin bibê nebê ev hinek tengasiya dide lê mecbûr em ê tehamul bikin ez careka din spasî te dikim û serkeftinê ji bo te dixwazim em derbasî programa xwe bibin ne. Ez ê bi çend gotina behsa jiyana bavê Nazê ez ne ku ji behsa jiyana wî lê çend gotina li ser bêjim berî ku ez ji bavê Nazê bi xwe bipirsim yanî pirtir dixwazim ji wî bipirsim ew ji bo me sohbetê bike ew ji bo me behsa jiyana xwe û behsa kar û xebatên xwe bike lê yanî wekî destpêkekê ez ê du sê gotina bêjim. Bavê Nazê di sala 1946 de li Kurdistana Rojava ji dayik bûye lîse yanî bekalorya ku em dibêjin li wê derê xelas kiriye û piştre ji bo xwendina bilind çûye Yekîtiya So Yekîtiya Sovyetan a berê ku wê çaxê Yekîtiya Sovyeta hebû li wê derê li Moskovayê li Fakulteya Edebiyatê xwendiye. Sala 1980 doktora wergirtiye di warê edebiyatnasî de eger ez neşaş bim ku şaş bim ji xwe bavê Nazê min paşiyê min wê rast bike wê balê bikêşe ser. Bavê Nazê wekî nivîskar roman û çîroka tê naskirin ama ew ji wê gelekî firehtir e warê xebata wî ya nivîskariyê. Ew helbet nivîskar e û gelek roman û çîrokên wî hene ku hatine çapkirin. Em ê piştre li ser wan rawestin lê ji bilî wan Bavê Nazê di destpêkê de hinek werger kirine bawer dikim li Rûsyayê gava li dema xwendina xwe wergerên Rûsî yên ser dîroka Kurdistanê. Wekî din piştî xwendina xwe demekê li Kurdistana Başûr. Maye ku li Unîversîta Zaxoyê mamostetî kiriye û di vê demê de hinek pirtûkên yên li ser edebiyata cîhanê, dîroka edebiyatê, teoriya edebiyatê ku em ê cardin piştre belkî bavê Nazê hê baştir ê behsa wan bike, kitêb jî amade kirine ji bo ji bo dersê. Qasî ku ez zanim demekê hinek caran car bi cara jî em bêjin di hinek rojnameyên Kurdî de quncikî wî jî bûne ku nivîsê wî di wê çarçewê de jî derçûne. Yanî bi vî awayî em dikarin bêjin nivîskarekî me yê gelek berhemder Yani li cihê xwe rûniştî uslû xwe dan uslûbeka taybetî, stîleka taybetî û di gelek warên ziman û kultura Kurdî de xizmetê wî çêbûne. Bavê Nazê min ev tişt bi îzna te min behs ji bo ku ez vekim min ser gotin ama Ji kerema xwe re tu jî piçekî eger karibî behsa jiyana xwe û ew tiştên ku min behs kirin yên bi kurtî bin ya yê ku belkî bi kêmasî hatibin gotin tê çi bêjî? Min xwest ez bêjim ku berî her çi spasiya te dikim û Axaftina got te dît te ser min kiriye bes şaşiyek heye. Belê. Te got ez li Rojava ji dayika xwe bûm min na Kurdistana Bakur ji dayika xwe bûm. Ha. Evel sala birayê min li Rojava bû û sala 53 ez çûm xwendinê bajarê Amûdê. Sala 57 sala me ji Bakur da yan daketim hatin Amûdê. Û jê pê ve pişî ku min xwendina xwe xelas kir yanî a amadeyî min du sala mamostayetî kir û sala 69 jî ez derketim Sûdê. Zankoya Moskow gote gote rast ku min doktora xwe xelas kir. Û jê pê ve jî ew prosesa dîrokî ku tevî di jiyana min derbas bû ew tiştekî ku ez naxwazim ne serê te û ne serê temaşebana bêşîn gelekî dûdirêj e. Yanî carna ji min ji min dipirsin tu çi kes î? Ez dibêjim ez qereç im. Gelekî min cî guhertiye yanî 40 welata 40 bajara û ew ciyê ku min guhertî hetim jî bi êş ew guhertin min kir çi zaroktiya xwe de çi gava ku ez mezin bûme. Bavê min wek melê gund her demeke û demeke gund dihat guhertin û ciyê me dihat guhertin û hertim jî ji bo min bi êş bû yanî û ev proses heta roja îro berdewam. Min dixwest ku bêjim wextê bêjim wekî din Tiştên hene û bi te bê tiştê ku herî ku sereke ku hiştî ku em karibin xada xebata xwe bikin ku me gel çend hevala ku me Komela Kawa dameziran û bi alîkariya wêna me dest pê kir me Me pirtûk wergerandin li ser dîroka Kurd Kurd û Kurdistanê û jê pê ve jî xebata me ya wek bibêje a edebî dest pê kir. Ev komela komela kawa weşan wekî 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 senterekê wekî navendekê bû bawer dikim. Pirtir navenda wê Lubnan berî berî salên 80 meriv kare bêje ya piştî 80 jî dewam kir bavê Nazê. Mixabin heta sala 77 me ez bûm getirî Doktor Seîd Seedidîn û rehmetî Rezo bû û Doktor Muhammed bû Muhammed Ebdo Necarî çar kes ku me ev rabta me da rabta Kawa li Seqafa Kurdiyê bi Erebî û li Lubnanê pirtûk dihatin weşandin. Pirtûka yekemîn ku hat weşandin a ser Fyodor Lîtkîn bû. Piştî wê nav ser a dîrokê û ser romana James Aldridge Piya û Çek bû û hevalekî wergerandibû ji bo zimanê erebî û ser wergera Piya û Çek di bin kartêkirina em ê bêjin vî navî min romana xwe Çiyayên Xwînê Avdayî bi nav kir û min nivîsand. Û ev romana min pêşî Romana min li Lubnanê hat weşandin. Em ê werin, em piştî werin ser wê berî berî ku tu behs bikî. Ez dixwazim tu ji kerema xwe re. Hinek berhemê te hene ku dema te li zankoya Zaxoyê bibore ez tenê a Zaxoyê bi nav dikim ama belkî te li zankoya Dihokê jî mamostetî kiriye ya a Zaxoyê tenê ye. Tê wê jî bêjî ya di wê dewrê de ew kitêbên ku te di warê edebê de yanî ê ê fakta yanî ê dersê gelo tu karî walê hema bi kurtî be jî navê wan bidî û nîşan bidî eger li cem te nusxeyê wan bergê wan hebin yani hema em navê wan zanibin ne eger em bi berfirehî li ser wan ranewestin jî tu wan jî ji kerema xwe re karibî bêjî em ê kêfxweş bibin. Ez spasiya we dikim berî her tiştî zanko berê nebû gava got çûm zankokê min mamosteya xwe kir. Piştî pênc sala bi mamostayetiya xwe bi zankoya Duhokê zankoya Zaxo hate damezrandin û pirtûkê mî pêşîn ê ku ser dîroka edeb û tîyorê edeb weşana zankoya Duhokê weşandin. Tîyorê edeb wek wane ji bo qutabiyên qunaxa yekê û dîroka edeb edeba Yûnanî pirtûka yekemîn ku Zankoya Duhokê weşandî. Çar pirtûkê din yên dîroka edeb edeba navê çi ye? Teoriya edeb heye bawer dikim. Hê? Teoriya edeb, ferhenga termînên edebî ya na? Teoriya edeb evek Zankoya Duhokê weşandiye. Wek wane tabî îmtîhanê xwe pê didin. Yanî yek ji wan pirtûkên em ê bêjin sereke di Kulêja Adabê de madda herî dijwar û herî girîng e. Yanî ku mirivê ku mijûlê edeb dibe û edeb dixwîne heger dîroka tîyorê edeb nizanibe û tîyorê edeb bi xwe yanî çi ye û çawa ye Bêguman ti carî agahî ew gotê xwestin ser edeb çênebe. Û ji ber vê çendê ev îmtîhana herî dijwar e ji bo qutabiyan. Wexta xwe de gava ku zankoya Mosko min xwend, hertim ev madda hanê ya herî ku bi êş bû û herî yanî wek got pîvanek bû ji niyasîna qutabiyan yanî şagirtan ji bo xwendevanan. Erê. Piştre ferhenga termînên edebî heye ne? Pirtûkek min heye termînên navê çi ferhenga termînê edebî ew jî 300 termên min ne tenê em ê bêjin bi termên ev û min dayê naskirinek bi firehî ser wan çêkiriye. Ev pirtûk jî zankoya Zaxo bi weşandiye. Her wiha jî rêzimana kurdî di warê teoretîk û praktîk de. Gotineke din di warê ji bo ji bo şagirtan yanî ji bo em ê bêjin xwendevana heşt pirtûk hatine weşandin û me amade kirin. Dîroka edeba romayî ye, romanî ye, çi ye? Min Ev pirtûka duyemîn e a romanî. Pirtûka siyemîn edeba serdema navîn û vejînê. Belê. Edeba û dîroka edeba klasîzmê û romantîzmê. Çara a klasîzmê romantîzmê yê û a pênca a realîzmê yê a sedsala bîsta 21ê ye. Belê. Te behsa rêzimana Kurdî kir, bawer dikim divê em bêjin xebatên bavê Nazê li ser rêzimana Kurdî jî hene. An kitêbek bawer dikim derket yanî belkî li Başûr derket ya li li Rûsyayê derket. Bi kurtî dikaribî ji me re behsa wê bikî ji kerema xwe re. Gava ku ew Senterê Vekolînên Kurdî li Moskow hate damezrandin, ew jî mimkin e bi guh lê kiriye sala 92 bû. Rehmetiyê Mizgîn têsal gel Kak Seîd û min kir got pêşî ji Kak Seîd re got ala esas min imkanî hene ez karibim alîkarî bi we re. Heger hûn tiştekî wiha çêbikin ez karim salekê ew kesê ku vê xebatê bikin ez ê meaşê bidim wan alîkariyê bikim. Û ser vî esasî me Profesor Lazarev, Profesor Hesretiyan, Profesor Şakiro. Me dawet kir û me senterek wiha li Moskow ava kir. Di vê senterê de îca me dest pê kir çi di warê em ê bêjin evan mamosteyên hêja ew berhemê wan, nivîsê wan ser dîroka edeb çi bû, ser dîroka kurdî me kir wek beşek û me wergirand ji bo zimanê erebî. Mixabin me armanca me ew bû ku em pirtûka bi her awayî em ave bikin ji bo xatirê di paşerojê de heger hat û xwendin bi zimanê kurdî çêbû ji bo xatirê pirtûk di hemû wara de bi di warê dîrokê de, di warê ziman de, di warê cografya de, di warê matematîk de di hemû waran de em pirtûka pirtûkê xwendinê em amade bikin. Lê ji bo ku ew îmkaniyatê madî cem me tune bû û dû re ew kesên ku me rêberiya senterê teslîmî wan kirin mixabin ji bo xwe xwestin ku karekî bikin û rê li ber hat li ber vê yekê hat girtin û di paşerojê dî vê senterê jî xwe winda kir. Belê. Baş, belê, belê, baş e bavê Nazê. Îja em ez dibêjim em werin ser berhemên berhemên tên yên edebî. Berhemên edebî yê bavê Nazê bawer dikim 11 berhemên edebî yanî çîrok yanî kurtê çîrok roman novel û belê di vê çarçewê de 11 hebin bawer dikim ku ez şaş bimê bavê Nazê Çunkî yanî em dûrî hev in û bibe nebe mixabin ji bo ku gelek cara gava berhem tên çapkirin em hemî cara nikarin pê bihesin loma jî bibore bavê Nazê carna karê şaşîtiyê min hebin eger min ew kir tu yê hergav min rast bikî ji bo ku temaşemavanê me şaş tê negihên tê di wî warî de jî alîkariya min bikî înşallah. Wexta te rast gotî neh bi berhemê min roman û kurte roman e. Belê. Du pirtûk kurte çîrok e. Belê, belê. Em ê bi dorê em biçin. Qasî ku ez zanim berî ku em bi dorê biçin ez dixwazim bi taybetî ji bo temaşevana diyar bikim ku berhemên bavê Nazê Yani yani nizam hemî belkî nebû bin jî ama piraniya wan li Başûrê Kurdistanê bi bi kurmancî bi kurdiya kurmancî li bi tîpên erebî hatine weşandin bi kêmasî beşek ji wan ku bavê Nazê yê çêtir niha ji bo me diyar bike. Bavê Nazê ew temamî ne ya ê Hinek ji wan in. Tu ji kerama xwe re karî behsa wan bikî ê ku bi tîpên erebî li başûr hatine çapkirin û weşandin. Pirtûkê min, romanê min hemû bi tîpê erebî hatine weşandin ji bilî romana Çiyayên Xwînê Avdayî. Ji xeynî kîjanê? Romana Çiyayê Xwînê Avdayî bi tîpê erebî nehatin weşandin. Yê din hemû hatin weşandin. Li başûr hatine weşandin, belê. Belê. Erê, baş e. Û belê. Û li bakurê Kurdistanê jî berhemê bavê Nazê bawer dikim yanî ji çar heba pê ve çarên wanê vê dawiyê yani em bêjin êdinê hema hema bi temamî li weşanxaneya lîsê hatine çapkirin weşandin. Îsal jî yên ku nehatine çapkirin hinek diviya heya nehatibûna çapkirin ama ev diyar e ji ber mesela koronayê û hinek pirsgirêkên din heta niha nehatine çapkirin. Îsal jî bawer dikim ji qasî ku weşanxane yê agahî dan me Hê ji niha û heya mehekê du meha ew berhemên ku nehatine çapkirin. Piştî hefteyeke din wê bên weşandin. Wê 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 derkevin yanî hemberî xwendevana temaşevanan. Yek du du ji wan çapa du duyê ne yê din jî cara pêşiyê çap ê bên weşandin bawer dikim bên çapkirin. Ne bavê Nazê? Rast e. Belê. Ew hemî yanî dibin ewa dibin destê weşanxaneya lîsê de ne. Yê çap bûne çap bûne û yê dinê jî ê bên çapkirin ji bo temaşevanê me. Hay ji berhema û êlkê derê bên weşandin û li ku peyda dibin ji bo haya wan jê çêbibe. Îca bavê Nazê em werin li gor qasî ku min texmîn kir li gor nivîskariya yani em bêjin kronolojiya nivîskariya te em ber bi berhemê te ve biçin navê wan bidin belkî em gişa nikaribin tabî wiha bi nava rewkeka têr û tije bidin nasandin em ê hineka kurt bidin nasandin belkî zêdetir em li ser hineka rawestin ji bo taybetmendiyê wan ê muhtemelen aktuel ya jî li qasî ku em zanin helbet her her yek ji li gora xwe naveroka wê û rola wê giring e ama di çerçewa bernameya xwe de saeta ku ji bo me hatiye diyarkirin em ê mecbûr bin hineka bi kurtî bas bikin hinekê di jî em ê hê belkî zêdetir li ser rawestin. Di vê çarçewê de bawer dikim romana yanî berhema te ya pêşî çiyayên bi xwînê avdayî berê bi erebî derketiye pişt re bûye kurdî. Ji kerema xwe re ka behs bike karibî hinkî bidî nasandin. Di min gotî min pêşekek wexta xwe nivîsand min gotî qehremanê me heta bi kurdî axivî bi erebî pêşî axivî sala 78 hat weşandin pirtûk li Libnanê sala 81 bi rûsî qehremanê me axivî 87 li Stockholmê bi zimanê kurdî hat weşandin. 88. Lê pirtûk gema ku bi zimanê erebî hat weşandin rehmetiyê Rizo got ka em ê derewekê bikin. Me got em ê çi derewê bikin? Got em ê deynên werger ji zimanê kurdî. Ê wergeran jî Rizo. Min jî got şertê min heye bes lazim e tu wergerînî ji bo xatirê. Ev bû di paşerojê de arîşak problemek mezin ketî pêşiya me. Kî dihat digot ka pirtûka te bi zimanê kurdî pêş me kevê biweşînin. Min zimanê kurdî nizanî ne bixwenda ne binivîsanda. Belê. Îcar bi rehmetî Rezo min got Rezo min fêrî zimanê kurdî bike. Belê. Kitêbê zaroka li cem hebûn sûret hebû. Di sûreta de nav hebû. Îcar got bixwînin. Min jî min xwend min got çilek. Got bavê Nazê mala te bişewite sûretê çêlekê yî tu dibê çilek. Yanî heta gotina çêlek min nizanî bixwenda. Belê. Ji vê min dest pê kir piştî ku ev derewa ku Rehmetiyê Rezo got dê vê derewê bikin ema bila çi berxwedan em naxwazin ew nivîskarê me ê ku bi erebî dinivîsînin û wek ku tê berhemê erebî tê hesêb ya ê tirkî tê hesêb em ê bêjin esas berhemeke kurdî ku hatî wergandin bo zimanê erebî. Belê. Me wergerand bo min got bib alîkarî wergerînê dest pê kir min qebûl nekir ê got tu çêkir min çêkir min şand Seîd rî li Stockholmê Seîd gava got dît got bavê Nazê xelatî tê hene lêlekê din mamosta Murad bibîre dê hebikî sedê nuqtê rawestin min got na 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 yek xelatî tê kin ez dema ez hatim Stockholmê min xwend piştî şeş heyva yek raste yek riste riste çi bir tune bû çi di warê rênivîsê de çi di warê rêziman de hemû xelat bû û wê çaxê min ji xwe digot yanî na xelatî tê tune. Yanî gotineke din merivê nezan ti cayî nezaniya xwe nizane û wê jî hêdî hêdî min dest pê kir û romana xwe yê pêşî got tevî min bi zimanê kurdî got min nivîsand Stockholmê te çi dibêjî. Belê. Tabî em ji bo temaşevanê temaşevanê me bêjin yanî bavê Nazê ne ku bi kurdî nizanibû behsa wî bi xwendin û nivîsandina kurdî bawer dikim ne? Erê rast. Belê yanî kuçûkî kurdî hêj piçûkiya xwe de te kurdiya te ewa te em bêjin te axaftinê di warê axaftinê te kurmanciya ji kurmanciya te îro Em bêjin di berhemê te de qasî ku min yên ku ketine destê min xwendine yanî yek ji wan yani nivîskarên me yên ku bi rastî yanî ne ku bi mejiyekî zimanekî dinê difikirin û kurdiya wê dinivîsînin yanî hem bi kurdî tê fikirîn ewên kurdî di yanî stîl û mejî û kultur û rabûn rûniştina kurdî li gor wê ew avabûna ziman di wan de meriv dibîne diyar dibe ku yanî yanî orîjînal e. Em bêjin resen e ku tê gotin bi gotina modern. Baş e bavê Nazê tercuma çiyayên bi xwînê avdayê a kurmancî kê kê kir? Ne. Ne min got rehmetî Rezo dest pê kir. Min feqet nekir. Yani ew tiştê ku min dixwest ku yani ew zimanê ku tevî gora ku axaftina ku dibû ne bi derewa tê gotin roman çend zimanê xwe hene. Yani roman gerek li gora asta qehremana personan ew şexsiyatê ku di romanê de hene li gora asta wan nivîs axaftin çêbibe. Yani ne lêhatinê jî em ê bêjin îro zimanê edebî çend cûrê xwe hene. Zimanê edebî pênc cûrên zimanê edebî hene. Ew pênc cûrên zimanê edebî carna wiha dibe ku di romanê de bi kar tê. Wiha jî yanî em ê bêjin di romanê dikare axaftina rojane bê û yek sebebê ku hişt got paşerojê de ez bi erebî nenivîsîm sala 83 bû. Min dest bi romana xwe kir û haletek heyî gava ku qehremana min dibê destê xwe serê xwe dixit dibê pepûk rebenî û min jî nivîsa bi erebî min ne bi kurdî min nizanî min ganî ya lelhewl ya lelhewl bi erebî bi luxeteke bi zimanekî petî yanî ê gava min pirtûka xwe danî min qelema xwe danî min got ne mimkun e ne çi şêweyî nabe ku ew jinka kurd got xwendina wê tune gundî ye Feqîra han çi dikare vê gotina hanê bêje? Ji ber vê yekê min got na, ji îro pê vê lazim e ez kurdî û ji wê rojê pê vê min nema bi erebî nivîsand, min dest bi zimanê kurdî kir. Belê, yanî ew ew tişt karibû ancak bi kurdî bihatana gotin. De. Mesela pirs pirsa sereke cana jê yek ji wan sebebên ku nivîskarê me xeletiya dikin, şaşiya wan herî mezin çi de ye? Li wê gotina ku gerek bê gotin ew ê gotinê bi kar bîne. Meselen hevalekî carekê gotî meselen min xwend zor spas, zor memnûn û hinka din jî em ê bêjin heta di warê navê çî çîroka di folklorî de ev gotin bi kar anîne. Îca ev nemûna dayika xwe dibêje lêbûnî dixwazim gava 81 ez jî vir rî min hatim welat dayika min Tenişa me em pêk ve li hewşê em diaxivîn, ji nebiya xwe re keça birê min xwest ku avê ji bo min bîne. Av jêr anî, dayika min ji nebiya xwe re got çi? Yan min ev pirsê re hanê ji tulabê xwe dikir. Tabiyê xwe min gotin nebiya nebiya dayika min çi jê re yanî çi ji nebiya xwe re got? Hemû got zor spas, memnûn, Ede min got na na na. Dayika min jê got Xwedê birê te bêde. Hizra xwe bike. Keçikê av anî. Ew ê av vexwar û got Xwedê birê te bêde. Eve tu bi wê rewşa ku wê gotina ku tu bêjî tu didî xuyanîkirin civaka me çi yanî bi gotinekê civak temam tê naskirin. Ew gotina resenî ku hat gotin her tişt dide dide xuyanîkirin. Yanî kultur û nirxê civakê Ez diyar dibim. Bibirin mamosta Murad Memûn ak dizê bîne. Mamosta Şerefê Aşirî nexweş bû. Min telefon ji mala wan vekir kurê wî re telefonê. Min got bibire ez dikarim ger mamosta biaxivim. Got kî diaxive? Min got ez bavê Nazê me. Got bavê Nazê mamoste ji me xeyîdî û çû. Kurdê me yê Sovyeta berê nedigotin mir. Gotan me kar netanîn. Îca di hizra xwe bike vê gotinê ka kîjan zimanê dinyayê de heye tiştekî wiha. Belê. Me xeyîdî û çû mana xwe mir. Îca ev reseniya vê gotinê gava got kar tê di berê herçî civaka me, kultura me û zimanê me yanî ew tiştê gotî Bavê Nazê dengê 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 ka dengê xwe bike dengê te min got qey hat birîn ya na Dengê ne hat nêzîkî çekî nêzî mikrofonê bike Ana tê belê. Baş e bavê Nazê. Bi kurtî gelek bi kurtî. Yani em behsa naveroka çiyayên bi xwînê avdayî yani qasî ku ez têgihîştime yani agadariyê ku ez têgihîştime yani civakeka feodal ya salên belkî 50 şêstî Yani wê teswîr dike çîroka wê demek civakeka bi vî awayê. Ji kerema xwe re bi çend ew cumle tu karî behsa naveroka wê yani qesta wê rola wê bikî. Du tişt bi romana Çiyayê Xwînê Avdayî Hevjîna Xalid Begdaş ji min re got, Tu Gorkê, Maksîm Gorkê yê Kurda yî. Bi munasebê hundirê hûn qasa sala de du name ji min du gotin jî yanî namaka din jî ji min re tu pê zanî gava got di rojnama Armancê namak ji Emerîka hatibû ê Emerîkî nivîsîbû ser kurtê çîrokê min ewî got tu Hemingwayê Kurd î. Kunê got Maksîm Gorkî Kurda yani servî Esed. Lê min pirsa sereke min gelekî dixwazim ku laboratoriya ew mexbera nivîskarî çawa hizra vê romanê mir çêbû. Ev roman çawa bû yani cem min peyde bû û çawa min dest pê kir. Ev pirseke gelekî vî warî de bêguman te rast got ser qonaxeke dîrokî yanî merhela ku tevî ez min jiyana xwe de tê de kiribû li herêma Omeriya. Hinek dibêjin teqrîben dûrî rastiya jiyanê yê ev hizreke din e yanî ku tê gotin. Lê ya rast ew ku evê romanê hişt naveke wiha bela bibe li ser min yanî ku ez wê hişt ku xwe bihisim ku yanî qaşo ez wî nivîskar. Lê heger hato ji min bipirsin Romana herî ku tu yanî jê nerazî yî di warê avakirin û û wek gotê xwestin ji kîjan ez ê romana Çiyayên Xwînê Avdayî ji ber çi? Pirs, Ev romana ku navek da me, romana min yî pêşî bû. Kêmasiya herî sereke tê de çi bû? Pirs di vir de ye. Yanî di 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 romanê de Di naveroka romanê sê elementê xwe hene. Yani berî her tiştî têma babetê wê çi ye? Ji vê babetê çi arîşe dertê, problema wê çi ye? Beramberî vê problemê helwesta nivîserê. Yani ew problema civakî ku heye Got wê têmê de got di bido xuyanîkirin yanî pirsa ji xwe tiştê herî got hiştî got nivîskarê me yî serdemî xwe winda bikin vî warî de ye. Hertim qehreman gerek geriyanê de be ji bo guhertina çi guhertina civakî de çi guhertina kesayetî de. Di vê guhertinê de ew digihê armanca xwe. Pirs li vir de ye, pirsa herî gotin. Di vê guhertinê, di vê prosesa pêşketina gotinî qehreman cihê xwe digire û karakterê xwe yê taybet distîne, bi çi şêweyî nabe ku nivîser em ê bêjin kartêkirina xwe li ser qehremanê xwe bike. Gerek qehreman azad be û riya xwe bigire û tê de meşe. Yanî helwesta nivîserî pêdivî ku di romanê de hebe, lê mercê ku ew helwest neyê dîtin. Yanî nabe mudaxile bikibe wiha bibe gurd berî gurd bibe bi gora îdeolojiya xwe. Gerek yanî yek meselen em ê bêjin ji wan mezinbûna Tolstoyê herî mezin ew bû ku ew birhemê ku dinivîsan hemberî helwesta wî û prînsîpê wî ê îdeolojî bû di jiyana wî de. Yanî pirsa sereke di vir de di romana xwe Çiyayê Xwînê Xwînê Avdayî ku min kartêkirina xwe li ser di warê îdeolojî de ez din kartêkirina îdeolojî de min ev romana xwe nivîsa û ev şaşiya herî mezin ji bo min ev e. Îcar pirs ez mimkun e belkî em ê dirêj bikim gava ku ez bêjim ev roman çawa min re çêbû Yanî çi şehrî sereke Bayan ez em bi kurtî wiha ew bikin ji bo em karibin derbasê êdinê jî bibin. Kurtî mesela ne meşter got laboratoriya mexbera nivîserî yanî çilo ev romana xwe nivîsan çawa bi nav kir navdîtina wê namê bêjin. Pirseke gelekî cedî ye. Ji ber vê çendê jî em ê bêjin Ê min di zaroktiya min de hertim. Tê bîra min Garsîna ba gund, ew meydana hundirê gund tune, got zivistanî zilam dihatin ber dîwar ku dinişin xwe germ dikirin, ew rok wiha bû yanî xaş. Hertim yekî li wî mad zer hebû, madê zer bû nexweş bû û hertim min lê nerî ev kî yî çi yî yanî ji bo çi. Ew wîna gotin bi nexweşiya nexweşiya a mirinê wek çaxê gotibî nema gotin min ji bîr kir em ê bêjin silê bû gotina kurdî min ji bîr kir. Digotin dilketî keçikekê navê Şewqiya bû. Mala bavê wê dan kurê amê wê na apê wê. Lawik jî ji ber vê yekê nexweş ket, êşê ket, êşa mirinê lê ket û mir dûr re. Gava ku berî ku bimire bi her awayî xwest ku wê keçikê bibîne tevî ku şû kirî, mêr jî kiriye. Ji cîrana xwe re got dayika wî, cîran çû ba Şewqiya û Şewqiya hat gel wîna got biaxive. Got tu çi dixwazî ji min? Got tiştê ku ez dixwazim ku heger hat û kurek ji te çêbû navê min lê bike. Tê gotin dibêje nîv saetekê wilo sekinî li hev nerî û piştî wêna çû û mir. Ev bûyera hanê hat bîra min û bi vê jî min got naxwaze dest bi romana xwe bikim. Gava ku min dest pê kir û elasas îja pirsa sereke gotibî ne ku wê bimre wê hevdu birevînin min ji war min naveroka vê yekê min ji hevalê xwe re got. Çend hevalên min hebûn ê ku li Mosko me bi hev re dixwend. Got bavê Nazê tu çi dixwazî vê tiştî ji me re bêjî yanî hevdu revandin û yan hevdu kirin hevdu nekirin ev hemû civaka me de peyda dibe tiştekî nî çi dibir dengê. Hizrekê bike ku guhertin çêbibe. Belê. Ew dibêjî îca min qehremanê min ne ku keçikê direvînê qehreman dirin bajarê Amedê û li wir îca proseseke din dest pê bû û romana min bi şêweyê ku hatî nivîsandin min nivîsand. Baş em qismê din ê behsa wê bira temaşevanê me xwendevanê me ew bi xwe bixwînin bibînin û nirxandinên xwe bikin jê pê ve. Em derbasê kitêbeka din ê bibin bavê Nazê Hêsir û Baran. Ez dibêjim belkî piştî piştî çiyayên bi xwînê avdayî hêsir û baran derketine li gor kronolojiyê. Hêsir û baran kurteçîrokê min gote bî. Kurteçîrok bûn û bi kurdî derket vê ya îja. Erê rast e li Swêdî 86. Na hêsir û baran ew hevalê teknîkê Kitêb şaş ew kirin gerek hêsir û baran berg. Belê kerem ke tu bavê nazê kerem ke. Hêsir û baran kurteçîrokê min in ew kurteçîrok deh kurteçîrok in. Kurteçîroka yekemîn ku berî romana xwe Çiyayê Xwînê ku min nivîsî bû navê min Xoşnav e sala 1974 a min nivîsî. Yani ev kurte çîrokê min ji 74 a tu dikarî bêjî heştê û heta 85 me ev kurte çîrok nivîsandiye. 12 sal. Û li Stockholmê hatine weşandin. Cara pêşî li Stockholmê hat weşandin 85 de bawer dikim. 86. 86 de. Piştî wê zimanê erebî Qamişlo hat weşandin. Belê. Nizanim belkî kitêba wayê a berga wê na derxistin tişt nabe xem nake. Rismê wê ba li bayê teknîkê wêneyê wê bergê tune bîye me xuya pişaştiya min min neşandiye ji wan re. Elmihîm ew jî di nav yanî li bakur li başûr jî derketiye bi herfên erebî û li bakur jî di nav weşanên lîsê de hatiye hatiye weşandin. Rast e. Awa derket berg heye wa hêsir û baran wa derket. Belê. Piştre Piştî hêstir û baran Stockholmê te çi dîtiye bêje ez dibêjim hat weşandin ya na? Rast e. Rast e. Stockholmê te çi dît bêje 87 li Swêdê hat weşandin zimanê Kurdî. Ev romana min pêşî Kurdî hatî. Ka hevalê me ê ê. Rejiyê karin Stockholmê te çi dîtiye bêje nîşan bidin em ê kêfxweş bibin wê jî. Îca taybetmendiyeka belê eh belê Stockholmê te çi dîtiye bêje. Eve bi Rûsî gel miriye heram bi zimanê Rûsî Stockholmê te çi dî bêje û miriye heram pêk be. Her du bi hev re belê belê. Ew ji Rûsya wê ye lê du roman in Du roman belê. Baş e bergî karin rakin. Bavên ez ê Stockholmê te çi dîtiye bêje dixwazim piçekî li ser rawestim. Yani heta niha me behsa civaka Kurd û Kurdistanê kir, jiyana Kurdewariyê kir. Li vê derê Çîrok li Swêdê derba roman yanî behs li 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 Swêdê li Stockholmê derbas dibe. Ew xêr e ji nişka ve de berhema siya jiyanek ya li Swêdê û behsa Stockholmê û ji Stockholmê tê xwestin dibêje Stockholmê te çi dîtiye bêje. Stockholmê çi dît? Berê her tiştî dema ku Olof Palme hat kuştin edî 28ê Şibatê hat. 1986 a. Belê. Û siyê meha Şibatê Li gel min tehqîq polîs kir. Meha Adarê. Siyê Heylê, siyê Şibatê. Piştî sê roja ji kuştina Olof Palmê polîs bi bi min re rûnişt ez dawet kirim tehqîq min re kir. Bavê Nazê di 28ê Sibatê de Palme hat kuştin. Ê te wê şerê dibe siyê Adarê. Ez rast e siyê Azarê. Siyê Azarê tehqîq li gel min kir. Heştê Azarê min dest bi romana xwe kir. Aha. Yani hizrek wiha bê kir çê dibî ka çawa dikare wiha bibe go yek bikaribe di hundirê pênc roja de fikrek yani romaneke wiha tê bifikir û binivîsî. Pirs fikra vê romanê go min dixwest ez ser binivîsînim bi deh sala bala min de. Çawa? Hertim min dixwest piştî ku min romana Hemzate xwend Daxistana min. Belê. Daxistana min ku bi her awayî kultura miletê xwe dikanî kirin û ew gotinê hişmendî ê miletê wî na, min jî bi her awayî dixwest ku vî tiştî ez romaneke bi xwe didim dikanî kirin. Û hertim ez wê hizrê de bûm ez ê ka çawa bikaribim bi şêweyekî hunerî Bidim vê vê axaftina bi hişmendî. Min rê nedît. Îzem kuştina Olof Palmê divê ketin min. Min xwest yek jê ew e hişmendiya miletê xwe bidim famîkirin. Tevî ku miletekî li paşvemayî ye lê tiştekî xwe yê kulturî û kûr û dûr heye ku gelekî bi asteke bilind e. Her wiha jî min xwest ew welatê Ewropî ku bi her awayî xwe yanî pêşketige û bi her awayî xwe zane dibîne, ez dixwazim ji wan re bêjim Ewropî û miletê herî hov di dinyayê hûn in. Yanî ew pêşketina di mirovayetiyê de ne ji we dest pê dibe. Ji porreşa dest pê bûye. Hetim nerîna wan de ew kesê porreş ê ku paşemayî hov e. Belê. Hûn hov in. Em got hizra xwe bikin di hundirê sedsala bîsta de ew du şerê cîhanê ku we kirin, şerê cîhanê ê duyemîn de heft û ê 70 milyon insan hatin kuştin. Miletên porreş çiqasî hov bin di hemû dîroka xwe de Rojekê roja wiqasa mirov kuştinê. Em hov in ya hûn hov in. Û bi vê yekê jî îca ez vedigerim ew tiştê ku girêdayê kultura miletê me. Eger tê bîra te tiştê herî ku te dî dibêjin yek ji kultura miletê kurd ew e ku hertim kuştinê bi bêbextiyê dikin. Ew kuştina ku ji paş ve. Ew di wexta xwe de pkk gava hevalê xwe kuştin li Stockholmê ji paş got kuştinê û ev jî li Ewropayê ji paş ve hatin kuştin. Ev jî nemûnak goterî ji kultura miletê Kurd e. Tevî ez naxwazim bo çilo hundirê sê heyva di rojnameyên Swêdê bi her awayî nivîsandin gotin pkk wê Kurd wê Olof Palmê bikujin. Ji Olof Palmê pirsîn xeterek wê ser te heye tu çi tedbîra got xwe disînî? Got tu tedbîra nasînî. Ji ber vê çendê îja axaftina ku ser zimanê bavê min tê gotin yanî bav bavê qehremanê xwe zane. Belê belê. Dibêje Heger hat rojekê ji roja. Heger te hat te kuştin kir, ji paş û wîna nekuş. Bêbextiyê neke. Berî ku tu wî bikujî jê re bêje va ez hatim. Lê heger hat û te bêbextî kir, Xwedê Teala wê bahozekê rake, wê tomik rabin ser xwe, wê tomik bidin pey te, tu bi ku de her wê pey te bimeşin heta ku xelk wê li bî te bên, Wê çaxê gava ku tomika li pişt te bibînin wê bizanibin ku tu qatil î. Û wê çaxê tomik rawestin. Îcar vir ez dibêjim Stockholmê kanî tomikên te? Stockholmê kanî sehên te? Stockholmê lebêj li te çi dîtiye? Stockholmê ku bêdeng e, tu axaftina xwe bi xwe nake. Ji vê yekê hê ev nav hatiye. Bavê Nazê bi îzna te em ê em ê vê vê temayê li ser Stockholmê berdewam bikin lê ez bi çend gotina ji bo temaşevanên me hinekê ku çikana li her derê welat li derva li quncikê dinyayê li her derê kare temaşevanê me hebin meselê baş tê negiştibin ku em behsa çi dikin. Ez dixwazim mesela Palme bi duçê gotina bêjim ez dirêj nakim bes tenê ez ê bidin nîşankirin. Temaşevanê me yê hêja di 28 Sibata 1986 de Olof Palme serokê serokwezîrê Swêdê bû sosyaldemokrat. Şevekê ew xanima xwe hevjîna xwe bi hev re çûn sînemayê ew tenê bûn. Piştî fîlm xelas bû derketin peyatî biçûna mala xwe li kolana esasî yek ji wan kolanên esasiyê fireh ê Stockholmê gava dimeşiyan ber bi mala xwe de di wê şeva tarî de qatilekî hat bi devançe ji paş re bera Palme da Palme li wê derê mixabin jiyana xwe ji dest da ev bû travmayeke gelek mezin li Swêdê şokeka mezin bû ku çawa kare li welatekî weka Swêdê tiştekî wiha bibe. Tabii polîs bi evekê rêku yanî bi heyecaneke mezin Xwedê giravî dest pê kirin ku ji bo qatilê Palme zû bê dîtin. Berê li gor şahidên ku li wê derê peyda kirin wê şevê Helbet hevjîna Palme jî şahid bû. Tiştek peyda kirin li gor wê wê rismek çêkirin. Rismekî yanî li gor dîtina şahida digotin rismê fantom yanî ê qatil kare rismekî çawa be. Bawer dikim bavê Nazê piştre kare belkî eger îca ku lazim be ê behs bike. Di di mesela girtina bavê Nazê de yanî wekî gumanlêbirê qatilê Palme de muhtemelen rola wê ewê jî hebû wî wî fan rismê fantom ku dişibiya bavê Nazê bi heyat derekê yanî bi xetên giştî em bêjin helbet bi temamî nedişibiya lê xetên kontorî meriv eger bide ber çavê xwe dişibiya û di wê evê de elbet tiştekî dinê jî hebû ku yanî bala polîs hatibû kişandin yanî penaberek ji bilî bavê Nazê penaberek dijî heye di romanê de jî qehreman e jineka Rûsî ye bawer dikim yanî wê şeva ku Palme hat kuştin Tesadüfen yani em bêjin qasî ez zanim bavê Nazê û ew jinik cana diçûn ba hev dihatin yani ji nasîn û hevaltiya a a Rûsî lê wê şevê ne li wira ne ne li wir bû bavê Nazê li li derva li cem hevalê xwe yê Kurd bûn. Îja ev bawer dikim jinikê îxbar kirine. Li vê dekê ne ku ez diçûm min xurfak odak cem wê kirê kiribû. Aha, baş e. Belê. Ji wê roja gava ku min dît ku ez nikim jiyana xwe li wir bikim. Belê. Min jêr got ez anaka diçim piştî ew roja roja înê bû. Belê. Got duşemê ez têm xiradê xwe dibim û ez ji vê dekê derdikim ez nama têm girtin. Baş, spas. Xwe tê behs bikî, belê, belê. Baş, baştir bû zelal bû. Îje bawer dikim gava belê. Bawer dikim gava ku yanî bi te re lêko yanî vekolîn dest pê kirin û yanî bi wê gumanê hîn ew mesela em bêjin xeta xeta gumanlêbirinê a a a PKK ya jî a Kurda hê derneketibû yanî ev hê berî wê bû yanî a a a a ku bi te re vekolîna ku hat kirin. Çünkü piştre ew em bêjin tiştek jê derneket lê gelek alternatîf hatin behskirin netîce yanî ew serokê polîsê Stockholmê ku berpirsê lêkolîn û vekolîna tespîtkirina qatilê Palme bû jî bi tesîra medya dewleta Tirkiyê medya Tirkî yanî bi awakî wer ew kir ku giraniya xwe da qenaeta xwe anî got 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 Kurda Palme kuştiye. Lê em dirêj nakin, netîce gelek lêkolîn çêbûn, însan hatin binçavkirin, îfadê wan hatin girtin, em bêjin Kurd bi wan mesele tabî gelek êşiyan. Çunkî yanî Palme însanekî gelek naskirî û bi kêrhatî bû di nav tevgera sosyal demokrasiyê de, di dinyayê û dostekî miletên bindest bû, yanî azadîxwaz û mafxwaz bû, piştgiriya miletên bindest dikir. Yani tabî eweka îthameka sûcdarkirineka gelek giran bû ji bo Kurda. Yani hem ê ku ji bo wan yani rasterast ev guman li ser wan hat kirin û li vekolî hat kirin, hem bi tevayî ji bo Kurda bû eweka giran yani em bêjin sûcdarkirineka giran û tesîreka mezin li Kurda kir. Lema di netîceya lêkolîn û vekolînê de derket ku ew ew xet xeteka gelek pûç e û tu têkiliya Kurda bi wê xetê tune ye heta di tesîra wê ew ê jî yanî wê êşandina Kurda û dawiyê ku pûç derket ew berpirsê lêkolîna dîtina qatinê Palme yanî müdirê emniyeta Stockholmê jî ji kar yanî ji wezîfa xwe hat derxistin û xetên dinê gelek cara hatin nîşankirin lê yanî mesela qatilê Palme heta îro jî yanî hinek îda tevî ku hakim û dozgêra jî hinek tişt gotine jî yanî lê bi biryareka mehkemê qatilê Palme heta îro jî nehatiye tespîtkirin. Yanî xeta esasî ya ku em bêjin ji bo temaşemevanê me meselê fehm bikin ev e. Îca di wê nabenê de yanî bavê Nazê wek me behs kir yanî bû yek ji wan ew ê ku lêpirsîn li gel wî hat kirin û wek wî jî behs kir ku piştî pênc roja dest bi romana xwe kir. Belê bavê Nazê îca kerem ke Stockholmê te çi dîtiye bêje de te behsa ew pûş û ewên ku te got bavê min gotiye yanî ji paş re di pişt re li kesî nexe nekuje ku bixwe wê hemî li pê te werin wê hewarê bikin. Te xwest tu vê nîşan bidî loma te li ser wê te got Stockholmê ka te çi dîtiye bêje. Em ji vê derê dewam bikin çîroka xwe. Berê her tiştî min dixwesta du tişta bidim tanîkirin. Heger tu hûn di vê romanê de çi tiştê taybet yanî ê kesayetiya nivîserî di vê romanê de heye. Yanî mesela Stockholmê de gelek caran ji min dipirsin te ser xwe nivîsîye. Bêguman perçak jiyana min de di romanê de heye. Rastiya jiyan yanî me bêjin îro pirsa dayika me. Ji bo çi me bêjin jenosîda jenosîda Ermeniya dayika me Ermenî. Ez ji bo çi me ev prosesa hanî yanî çilo em ê bêjin Tirk bi cînasîda Ermeniyan re bû û Kurd pê hatin gunehbarkirin. Esa Kurdan tiştê hanî kiriye. Gava Doğan Tosit got miletekî heye di împaratoriya Osmanî de got miletekî gelekî cahilî hov û got Kurd in. Yanî ji dervî zakonê qanûnê ev tiştê hanî kirin. Yanî her wiha jî di em ê bêjin dawiya sedsala bîsta di navekî Kurda çêbû bi başî em ê bêjin. Bi her awayî Tirkiya xwestin û taybet li Swêdê gotinê rê vebû ku rojname bê weşandin, pirtûk bên weşandin ku navekî Kurda dîsa pîs bikin. Bi vê şêweyî jî Palmê gava got bo kuştina wîna Tîhama Kurda bikin. Çilo tîhama kuştina Ermeniyan kirin ku vêdekê ez çîroka dayika xwe dibêjim. Îca ji bo çi ez çîroka dayika xwe dibêjim? Li vir ew ew zaroka şeş salî ku mala bavê wê dikujin û tiştê ku bi serê milet tê kirin ber çavê wê tê kirin lê gava ku vê çîroka xwe zarokê xwe re dibêje di dilê romanê de zarok ditirsin Ew hertim dê zarokê min bizanibe. Ehlê xêrê hertim ji ehlê şer pirtir in û baştir in. Ti carî ti carî xerabiyê nekin, başiyê bikin. Pirsa sereke di vir de çi ye? Ew dayika ku ev zarok wilo perwerde kirine, dikare kuştinê bike. Stockholmê Çawa dikare ev dayika ku bi her awayî ji zaroktiya wê di gotinî tiştê êşa ku dîtiyê, dayika xwe winda kiriyê, bavê xwe winda kiriyê, ew zilma hanê ku dîtiyê, dûrî gava ku yanî bi şêweyekî wiha ku dûrî eqila yê, lê ti carî ji zarokê xwe re negotiyê tiştekî xerab bike. Tenekê tenê başiyê, başiyê, başiyê. Ev ez dibêjin Ev kesê ku bi vî rengî hatibû perwerdekirin dikare vê kuştinê bike. Di prosesa diyar e suret ha sekinandin zan dengê Na na tamam dengê te xweş tê bavê Nazê. Ji ber vê yekê ev prosesa ku tevî min xwestiye bidin xuyanîkirin ku yanî zemîneke ku kesê wiha nikarin kuştinê bikin û ew kesên ku wisa tama kurdin kurda ku ji kultura wan e ev hemî derew e. Ev tiştekî wiha tune yanî ez bi dîsa bidin xuyanîkirin ji kultura kurd ew tiştê ku tevî folklorî ku tê gotin ser gotina ser zimanê bav bavê qehremanî tê gotin ku ne mimkun e. Ev miletê bi vî şêweyî ku ku bêbextî bibî ji kultura wî de. Ev e tiştekî wiha tune. Ez bêjim li ber vê yekê jî Stockholmê ti rastiyê bêje bes e. Rastiya xwe bêje. Bi mixabin Stockholmê bêje. Belê belê bavê Nazê saeta te xweş. Bavê Nazê saetek me dike xilas bibe em em cardin yê mayî li ser Stockholmê Te çi dîtiye bêje, em bihêlin ji xwendevana re, bira jê pê veyî de ew bixwînin û nirxandinê xwe bikin û encamê xwe jê derxin, em derbasî berhemeka te ya dinê bibin bi îzna te. Nizanim min li gor xwe tespît kiriye govenda li ber mirinê eger li gor kronolojiyê ne rast be jî min ew xistiye lîstê. Em ha bi çend gotina behsa wê jî bikin. Kurteçîrok in. Ji kurteçîroka pêk tê. Tu dixwazî dikarî bi çend gotina çawa bidî naskirin govenda li ber mirinê? Pirseke hertim got carekê du kesa telefon ji min vekirin. Dema kurteçîrokên min hatin weşandin yekî telefon ji min vekir got bavê Nazê deş romana berde. Kurteçîroka binivîsîne. Belê. Kurteçîrokê te xweş e. Gava ku romana min derket, yekî telefon min ku bavê Nazê der çîrok kurteçîroka ber di romana binivîsîne. Belê. Gotineke din piraniya nivîserê ku hene hinek ji kurteçîroka dest pê kirin, min jî ji kurteçîroka dest pê kir nivîsa xwe. Hertim Em ê bêjin bi çi şêweyî ti carî gotinî cî ji min re tune bû ku ew tiştê ku ez pê dêşiyam pîstikek. biçûk ji jiyana min yan jî bîsikeke biçûk ku ji jiyana kesên din yan jî diyardek wiha ku di civaka me de hebû ku hertim ez diêşandim ez nikarîbûm xemsar bûm hemberî wan a. Ji ber vê yekê jî min bi riya kurteçîrokê ew tişê ku min dixwest min got. Mesela pirsa çîroka pêşî ku tevî min nivîsiyê di hês û baranê de navê min xweş navê êşa herî mezin bû gava ez hatim xwendinê min gotinek bi erebî nedizanî. Ez vê kurteçîrokê de ez wê êşa hanî didim ku anî kirin. Di di kurte kurteçîroka ku govenda li ber mirinê çi ye? Ew jî mesela şerê birakujî berê her tiştî û û gelek tiştên din hene ku girêdayî bi civaka me re ku bi êşeke mezin e dîsa em wêna nabînin. Bi vî meselen em ê bêjin kîn û evîn ku ser meqseda ew tiştê ku min ser Doktor Xalid bihîst di zaroktiya xwe de û di paşerojê tiştê ku min dîrokê de bihîst yanî em ê bêjin Gava ku Seyid Rîza gava ku navê çi yê bi dar vekirin ewî dibêje xwe berê xwe da kursiyê û nigê xwe kursiyê çî xistê xwe û nigê xwe kursiyê xist û got Xwedê zane tu gunehê me tune. Belê. Ev tiştên dîrokî ku min xwendibû ku bi serhildana Şêx Seîd û bi hatina Ataturk ji bo bajarê Amedê Got emir da ferman da got çi kesê ku girtî yê bi ew bi kuştina bi serhildana Şêx Seîd gerek mehkema wan bê kirin mehkema siwerî ya ku bê şeklî darkeve û bêne darvekirin. Û ji ber vê çendê jî kurteçîroka min di mehkeme hundirê di zindanê çêdibin û çawa qehremanê min tê darvekirin. Di vê de ez dixwazim kesayetiya Doktor Xalid bidim xuyanîkirin. Bi çawa mêrxasî çûye mirinê. Me yanî wek ku dibêjin ev tiştê ku her tim ji zaroktiya xwe de got bala min de bû gava ku tevî dibêjin. Doktor Xalid kî qesa te Xalid Begê Cibrî ye kîjan e? Erê erê ew tiştê ku zaroktiya min de ku her tim min dibihîst gava ku tevî dibêjin berî ku yekî dar vekin jêr dixwazin saetekê tiştê ku bixwazin jê re cî tînin. Got ji Doktor Xalid gotin pirsîn tu çi dixwazî? Got ez dixwazim li gel hevjîna xwe pîreka xwe rast. Ev zaroktiya min de ev gotina got hat gotin min kurte çîroka xwe de ev tîne. Gava ku car ê hakim jê dibêje ev xwestekeke însanî mala va heywan berî mirinê dikare Kayîjna xwe bik û bixwe. Ema însan berî mirinê dikare tiştekî wiha bike. Dibêje hakim te ji min xwest ez çi dixwazim. Hege hûn dixwazin rastiyê bikin ez ê çi dixwazim. Hakim dibêje bi cî tîne bes şerteke bê çawa dikare mirivê hanê bîr bên cira de her tişt dixe bin kontrolê de û temaşe dike çawa dibe. Bi vê jî hakim biryara xwe disîne ku Bi darvekirina wî ka çawa şêweyê xwe çî dike. Di vir de şexsiya Xalid bi rehmetê Sêdî Riza di kar tînin ku bi mêrxasî berê xwe dide mirinê û tiştê ku tê xwestin dike. Belê. Û kurteçîrokê din jî vî şêweyê yanî tiştê ku ew diyardeyên ku civaka me de êşa ziman be, êşeke civakî be, ew meselen Heger tu ji min bipirsê. Miriyê heram ew dara pelweşiyayê em ê pişt re behs bikin. Belê. Belê ferman bavê Nazê. Min dixwest mesela em ê bêjin nexweşî mirina apê Ehmedo. Belê. Yanî cem me ez dibêjim heger rojeke roja. Ne ew ne ew miriyê heram. Ez şerm dikim gava gotinî yek medhê xwe bide. Eger bêjim rojeke roja Hege berhemeke min di dîroka ji min xwestin berî Parêgava hîn Stockholmê bûm, ez hatim min Rûsya dora zêbirî, gotin em ê pirtûkekê çêkin ser dîroka edeba kurdî. Ji min xwestin ku ser jiyana xwe binivîsîn û em ê navê te têxin. Min got na. Ez navê min têke dîroka edeba kurdî dika çawa. Ew hukm hukmê paşerojê yî, a demê yî û a xwendevan e, ne ya me ye. Em nivîskar navê xwe têxin dîroka xwe de. Min got heger rojekê roja de heger hat û dîroka edeba kurdî bê nivîsandin a serdemî. Heger ti berhemê min nebin, wê ev kurte çîroka min nexweşî û mirina Apê Ehmedo wê cihê xwe di edeba Kurdî de bigire. Ev jî çi ye? Mesele vir de. Bila xwendevan bixwînin dê ev kurte çîrok çi ye? Erê. Baş e, Bavê Nazê. Em werin ser Dara Pelweşiyayê ku romanek e. Tê li ser Dara Pelweşiyayê çi bêjî? Mamosta Mirad Hektim min destpêkê jî got mesele laboratorya nivîserî çawa hizra vê romanê min re çêbû. Ser çi esasî carekê Li Swêdê gava Swêdê bi hevalekî qala axaftin anî ser birayê xwe. Gava ku birayê wî bi dar vekirin li Mûsilê 23 kes mehkema Iraqî biryara xwe stend bi darvekirina wan a. Û berî darvekirina wan a êvariya wê ji wan xwestin ku du kes çi binemala ku eyla ku heyî du kesa karîn bişînin. Got xatir ji kurê xwe yan ji birayê xwe bixwaze. Got ez û dayika xwe em çûn. Belê. Tiştê got dayik çawa gel kurê xwe berî mirinê bê wê çi ba kirin ve pirseke taybet e got nav dirêjî neçin. Lê got tiştê herî balkêş got carekê got min got diya min birayê min daxilî got min nerî carekê got dayikek û keçek. Bi ê gozdar vekin nêzî me. Got dayik dibêje çima te wiha kir? Êcaba dergîşa te wê ji kêr bibîne? Me digot hûn ê daweta xwe çêkin. Te çû xwe tiştekî wiha girî got vî rengî girî ye. Got min jî wan temaşe kir ku min dî keçikê got daweta min Lawik evê got navê çi yê ê got darveke daweta min got dayê me ana ka daweta xwe bikin. Got destê xwe xistin hev û dest bi govendê kirin. Werin daweta me yê. Got li vir ew kesê got wê dekê bûn ketin vê dawetê wê reqsê govendê û dest bi govendê kirin. Cenderme polîsê Iraqî ê Ereb mudaxele kirin li wan dan û bi her awayî ji hev çî kirin û berra wan dan ku cê tê de nema hevdû bibînin. Bi wê ew dibêje piştî ku em derketin mirivekî ku zane wê wan bikujin û li ku veşêrin em nizanin. Îşev jî dibê em li gorîstana çend 20 nizan gorîstan li Mûsilê hene her yek du kes ji me gerek em gorîstana razîn ka wê kudekê veşêrin ku em bizanibin. Ewî hevalî ev gotina gava ku ev çîroka hanê got, Mûna li bajarê Stockholmê me dest bi girî kir û em di kolana wê de dimeşiyan. Ev çîroka ku hat gotin min ti carî ji bîr nedikir çawa tiştê hanê gerek bê nivîsandin. Notisiya heyetek wefdek çû Kurdistanê bi darxistina Kongra Partî û ew bû Doktor Lazaref û Profesor Lazaref Hesretiyan, Şakiro, Beşîr, Seîd û ez. Em wefdek em wek mêvanê kongreyê bûn. Em çûn gotineke din piştî kongreyê gotinî problema pasporta min hebû ev e tiştekî din e. Heyvekê em man Kurdistanê. Ew xaniyek hebû wek em ê bêjin otêla partî bû mêvan lê diman. Ez li wê dekê mam. Carekê yekî pêşmerge ku min nas dikir rehmetî şehîd ket rehmetiya Azad li gel pêşmergeyekî ku bi emir bû û hatin silav min kir û xwe avêt hembêza min û giriya. Got bavê Nazê got ev pêşmergeyê 61ê ye û ji bo xatirê yekî cehş leqê partî got wî xistin zindanê di heft roja. Gava ku yekî cehş Ewropa hat wilo bi qedir pêşewaziya wî kirin û ev pêşmerge jî dergevanê Mesûdê Leqê bû. Gava ku derkeve got ket pêşiya wî de. Bi kuro çawa axe derdikevû dixwe pêşiya wî de. Got ew cihê îhtîramê û ez na. Ew cehş bû ez jî pêşmerge bûm û bi vî hawayî ew girtin. Evê gava got ev tiştê hene vî pêşmerge jî heger apê Selman heger hewin Dara Perweçayê bibînin qehremanê me ew ê sereke yek ji ew pêşmergeyê ku rojekê roja pêşmergetî girtibû got ne cih bê çi bi çi şêweyî jiyana wî û çawa em ê bêjin hatî girtin. Her wiha jî ew qehremanê min sereke ew ew kesê ku rojekê roja çû Mûsilê ka çawa birayê wî nav dar vekirin. Yanî ew hevalê min ku li Stockholmê min dîtibû, ew protetîpê yanî ew nimûneyê ku ew şexsiyetê ku di rastiyê de hebû min kir qehremanê xwe. Û Dara Perweşayî ji vê du tiştê hene. Ew tiştên tiştê ku rojekê yekî ji min re got pêşmergeyî got darek hebû cem me cê ku ev pêşmerge lê bû. Dema ku yek şehîd diket ku me nabîna ser kaxezê yan jî ser çermekî tiştekî me dinivîsand û me bi darê vedikir. Îcar dibêje îcar vê yekê di romana min de gava ku tevî 91ê piştî ku serhildan ku ser dikeve û herêmek serbixwe çêdibe gava ku dibêjin Dixwaze divê em biçin ew dara ku navê şehîd e lê bi ka çi pê hatî. Dema qehremanê min dirib got dar got pelê wê weşiyayîne ew navê ku hene hatine mehandin yanî çî kirine û wan kaxeta temama wan çerma dide hevdû pevê girê dide û datînî ser serê xwe. Û romana min vê dawî dibi gava ku dide ser xaçerêkê dimeşê Evca dibêje gelê heval û hogiran heger hat rojekê roja hûn vegerin cîhanê bêguman hûn ê çavekî din hûn vegerin jiyanê bêguman hûn çavekî din bîn. Yanî bi gotineke din heta bi zimanê erebî min navê romanê kiriye El Mensiyûn yên ji bîrkirî. Yek ji wan yanî em ê bêjin egerê guhiştî ev roman bê nivîsandin Ew kesê ku rojekê roja xwîna xwe rijandibû, kedek dabû ji bo miletê xwe, em wan ji bîr dikin. Navê wan winda dikin. Ew roman bi ser vî esasî jî hatiye nivîsandin. Yanî bi awakê jî rexneyeka ew e li em bêjin ewa rewşa civakî û heta ewa em bêjin dezgeya siyasî ya piştî şoreşê ku em bêjin di civakê de ew ê ku berê yanî xwîna xwe rişandine, keda xwe danê û jiyana xwe li ber dane bi temamî ew hêviyên ku dikirin nagihên wan hêviyên xwe û carna ê ku heq nekirine jî karin gelekî pêşdetir herin. Em bêjin bi vê manê yanî di romanê de meriv kare bije rexnegiriyek jî li desthilata siyasî û li hêzên siyasî bi vê maneyê heye yani rexnegiriyeka civakî em karin bêjin ku heye ne bi vî awayî bi kurtî. Rast e bes tu bir de mamosta Murad pirsa sereke çi ye? Di romanê de gerek em hevrikiya hevrikiya yanî ew dijberiya qehremanî çi bi xwe re çi bi civakê re çi di geriyanê de gerek em bidin xuyanîkirin. Ji xwe pirsa herî got hertim bi dêşînê ew tiştê ku tevî berhemê ku qonaxên dawî di ku min xwendine meselê berî deh sala romanên û kurteçîrokê ku hatine nivîsandin ew zemîna ji bo hevrikiya ku bi qehremanê re çê dibe nayê dîtin di van romana de. Pirs bir de ye. Îca ew hevrikî bi qehremanê çawa çêdibe? Li gora hevrikiya bi rewşê re, rewşa civakî, siyasî, îdeolojî çi dibe bela bibe? Hevrikiya derûnî ku bi nivî ku bi qehreman bi xwe re çêdibe. Yanî ev vê tiştê de heger neyê xuyakirin, di vê prosesê de qehreman karakterê xwe nas dike. Yanî heta qehreman karakterê xwe yê taybetî, kesayetiya xwe yê taybetî nesîne. Berhemê edebî huneriya xwe nasî. Û ev jî di dara pelweşayê de ew hevrikiya qehremanî bi civakê re. Hevrikiya qehremanî bi xwe re. Yanî ew jî bibe xwe winda bike bijî bele ez jî zê van kesa wilo bikim wek wan bibim yan na. Ev e pirsa herî sereke ye û ne bi derewa jî dara belweşayê heta roja îro li Kurdistana Başûr nehatî weşandin, çap nebûye. Belê. Dema got ji yekta nivîsera pirsîn û semînareke bû, çima bavê romana Bavê Nazê dara xwe weşeyê naweşîne? Got em naxwazin Bavê Nazê here mehkema û bê girtin. Û heta roja îro dara xwe weşayî Bawer nehatî weşandin. Gerek wer nebûna li Kurdistanê, gerek ji bo berhemekê ewî gotiye ema aca wê wer bibûna nebûna meriv nizane lê way nehatiye weşandin mixabin. Yani em hêvî dikin yani hemû berhemên nivîskarên me hemû fikrê wan, ramanê wan, rexneyê wan çi bin karibin bê weşandin. Rast e. Belê. Baş e em ê wê jî em wê jî bihêlin yê mayî. Lîna Pepûka jî bi Amedê nayê weşandin. Em ê were ser wê jî. Baş em ê were ser wê jî. Berî wê ew min lîste xweşiya bi êş. Bawer dikim kurte romaneke. Xweşiya bi êş. Çend gotina ama ne zêde be çend gotina li ser bêje. Doktor Şivan wexta xwe de ser rola jinê di berhemê min de yanî em ê bêjin ew hevrikî ye. Rewşa jina Kurd, keça Kurd di civaka me de. Belê. Min gelekî dixwest ne got Kurdî bê gotin gelekî dijwariya xwe heye. Di sa li Bakur salane çend kes keç têne kuştin destê bav û dayika xwe. Li Başûr Belê. Hejmareke wiha heye ku kes bawer nake. Ew keçên ku tevî hezkirina xwe ku bidin xuyanîkirin ku ehlê wan di bin kartêkirina eşîrtiyê de ye, keça xwe dikujin. Bi rêxistinek heye li Başûr, parastina keçê jinê yanî. Ew rêxistin wan keçên ku tevî Xeter tê ser wan a metirsî heye wan dihewîne. Û yek ji wan keçên ku xeter hatibû ser jiyana wê namek ji bo min şand û min ew dît. Ew ê tiştê ku ji min re got li eqlê insan nakişîne. Ji ber vê çendê jî di vê kurteçîrokê de, ev kurteromanê de. Kurteromanê de belê. Ez dixwazim dibêje min gelekî dixwest. Heger heykelê Ehmedê Xanî li Duhokê te dîtiyê li meydana bajêrê li orta bajêrê divê min gelekî dixwest ez xwe şifrî tazî bikim û ez kolana Duhokê rê bimeşim ez ê vê temaşe kim temaşe kim şerefa we li ber çavayê me wiha dike û bi vêna jî vê qêrîna xwe Ez ê benzînê bi xwe bireşînim ser xwe û ez ê xwe kuştin bidim. Bila bizanibin dê rewşa me bê em çi ne û çi çi bi serê me tê. Belê. Di vê kurteromanê de min dixwestî bi her awayî ew êşa keça kurd ku di jiyana xwe de çi dibîne bi kurtî dicîne amaje pê kiriye û Ew xwendevanê ku bixwînin û vê yekê bibînin. Belê. Spas Bavê Nazê. Em derbasê wextê me hêdî hêdî yanî diçe teng cî li me teng dibe. Em werin ser hewara nebihîstî. Qasî ku ez zanim min xwendiye ev berhem jî ew jî li ser yanî bûyer li Kurdistana Başûr derbas dibe. Wextê dewra Enfalê de ye. Li ser du keç du keçikên hevalê hevalê hevin behsa jiyana wan e. Tê çi bêjî li ser jiyana wan û perspektîfa romanê hûnandina wê û derketina wê yanî fikra avabûna vê romanê vê ber yanî çêbûna romanê hûnandina romanê. Berê her tiştê min dixwest ku vê roman bê têgihiştin li Kurdistana Başûr gava ku Newroz tê êvariya wê her yek di serê çiya ciyekî ji xwe digire. Bo xatirê cî nabîne bi milyonan milet derdikeve serê çiyê. Û bi her awayî sibehê milet berê xwe didin serê çiya û cîkî ji bo xwe digirin. Carekê yekî pêşmerge ji min re got, Got bavê Nazê gava got el serê çiyê ez vê nehêlê dinerim newala got heyî 88 30,000 insan keç, jin, zarok û pîremêr di vê nehêlê re dimeşiyan û bi hev re giriyan û kirin qêrî. Ji tirsa ew teyareyê Seddamî got ser wan dibisiyan û esas sîlahê kimyawî ser wan bireşîne. Got çi care got ez vir dimeşim hewara wan di guhê min de ye. Ez nikarim tehmûl bikim. Evê romana min jî ji xwe ji vê dest pê dibe. Bi gava got Newroz dest pê dibe govend di Tika çêdikin kebaba û şiqaba û hê dê weledê xwe danêjin. Dixan baş çiya timam dikeve bin dixan domana ji bo ku şeşlika çêkin wî nakirî. Yekî ji pêşmerga gava ku derbas dibe di eyn wê newalê ber çavê xwe dibînê dê raweste. Tedî te xwendî yê bê. Dengê wan naye we. Dengê çi ye? Dîn bûye çi pê vê vê bisekine. Li vir kamêra min serê çiya dadikeve newalê ew 30,000 insan ku berê wan dabû mirinê çi bi serê wan tê. Û li vir romana min kamêra min dirixwarê û dest pê dibe. Ev berhema ku min nivîsîye beşek em ê bêjin cildê yekê ye ji romanê. Ev 30,000 gava ku tevî bi rê de ne lê çi bi serê wan tê dûr e vê romanê de tune. Berê tenê dabeşkirina wan ser sê sinifa de çawa di fermana fileha de qehremana min yeke fileh e û a di kurd e. Di fermana fileha de çilo dîsa gava fermana wan rabû dabeşî sê grûpa dikirin koma dikirin. Niha jî di Enfalê de loma jî keça fileh dibêjin tê negihiştin bo ji zemanê xwe de ji me digotin fermana fileha lê ji bo kurda dibêjin Enfal ji ku hatiye em nizanin yanî vê manê îca ev sê beşên ku ev ku newalê de berê wan dikevin birînê bi ku didiçin ev romana min ya paşerojê ku gerek ez binivîsînim min navê wê jî nikiriye Baskên Şevê. Baskên Şevê belê. Çi bi serê wan kesatî. Tiştekî wiha wî ku insan min pirtûkek heye ser Enfalê nivîsandine bûyerên gotiyê de kes nikare bawer bike. Kes nikare bawer bike. Ez heta roja îro ez rê nadim xwe ez newêrim. Ez newêrim xwe nêzî wê pirsê bikim. Baş e bavê Naze em wê jî ji vir pê ve bihêlin ji ewê re, bihêlin ji xwendevana re. Bi îzna te em derbasî hêsirên gotina bêgotin. Romanên Bavê Nazê navê wan gelek gelek xwerû yanî ji qewlê ev got orîjînal in yên ku min xwendine jî tê de ez belkî 10 caran navê wan dibêjim piştî demekê navê wan ji bîra min diçe. Yanî eqas orîjînal in û yanî maneyeka mucerred mere bêje yanî ya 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 nedîtber ya ew ê li gel xwe tînin ku meriv tam tam nikare cardin wî navî tekrar bike ku gelo çi bû. 10 cara ez bixwînim jî carna têm Lê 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 hatiye ku min nav ji bîra kiriye ya jî min negotiye bira min nekaribiye ez bi rastî bêjim. Lê vê carê vay min got hêsirên gotina bê gotin. Noveleke ew jî tu yê li ser wê bi kurtî çi bêjî? Fermo mamoste. Ama navê wê qehremanê min hertim got ew jî Tim got hiştî got ez vê yekê binivîsîm çi bû? Lê xweş li naverokê tê ba ez wê bêjim helbet. Yanî nav gava meriv kitêbê dixwîne xweş li naverokê tê yanî. Hatiye hilbijartin lê hatiye. Erê di hertim got tişê got pê dê şam yanî hizra sereke di romanê de çi ye? Ew xemsariya civaka me beramberî kesên ku bi nexweşiya wan heye. Taybet kesê dî. Kesê ku dîn bû bi kolana dimeşan zaroka kevir davêtin wan kesên mezin jî henekê xwe bi wan dikirin. Yanî tê bîra min Hisênê Dîn, Îsmaîlê Dîn ew qas çi qas dînê ku hebûn her tim jî cê pê kenînê bûn û zaroka jî xeber ji wan ban wan dikirin û kevir davêtin wan. Yanî ew kesên ku nexweş gerek em xwedî li wan derkevin, dilê me bi wan bişewitê em bi wan dikeniyan. Di civaka me de çawa zemanê berê di zaroktiya me de heta niha jî ev tiştê hanê heye. Her wiha jî ew kesên lal û ker û lal. Ne derewa qehremana ne ker û lal e, qehremanê me jî Smaîlê Dîn e. Yanî ew bûyerên ku bi Smaîlê Dîn derbas binin ne ku yanî di romana min de derbas binin tebîet hal ne ku bi rastî jî Smaîlê Dîn çêbûne tebî ji aşopa min e lê obraz ne yanî wêneyeke mecazî ne. Belê. Û hêsên gotina bê gotin de bisewirî hizra xwe tu bike. Ew keçika ker û lal di hundirê xwe de tevkîra wê çi ye? Hizra wê çi çi difikir, çi dibîne û çi dêşî û çi xweşiya wê ye. Dixwaze wê gotinê bîne tune. Hêsirê wê dibezin, hêsirê ji ber ku nikar wê gotina ku bê gotin bibêje. Tune. Ji ber vê yekê jî gerek em bi êşa wê bihisin û em her awî wê jî dêşînin. Di romanê de tiştê herî sereke ew ku ez çawa dibim xwedî civaka me mirovayetiya xwe winda kiriye. Gerek ew kesên ku di zaroktiya xwe de û heta ku mezin bûn ku nexweş in, gerek em her awayî dilovanî nêzî wan bibin, em wan bi her awayî xweşî û başî nêzî wan bibin, em henekê xwe bi wan dikin. Bi vê jî ez dixwazim hovitiya civaka me bidim tanîkirin. Ne bi derewa jî dema qehremanê me zaroktiya xwe de roja roj ew jî ji wan kesê ku her tim dixwaze ji zaroka û ji mezina ya bi awakî din nêzî van kesan bibin. Caxê dibêje, ji zaroka dibêje kes bi awî nake. Îca ew jî wekû vê pirsê bê deynê. Gava ku axe dimire di behiya wî de gava ku tevî dikene û bi wî kenê xwe tê kuştin. Dibê çima gava ku bi behiyê de ezayê ez dikenim û qebûl nakin yanî vê dixwaze bêje çima? Dê çima ew kesê nexweş ku jiyana wî tune ye û pê dikenin û kes we ceze nake û hûn kêfa xwe dikin. Hûn aciz nabin. Ew aciz nabin. Ser vî esasî yanî cewherê romanê ez çi dixwazim bêjim? Belê, belê. Bela ew êşa ku nayê dîtin em bibînin. Xwe pirs vir de. Belê. Ew gotina ku bê gotin gerek bê gotin. Belê. Belê. Mamoste em em yek ji romanên yekî gelek romaneka te ya balkî jî ew jî xewna bi hêvî. Min ew jî xwendiye ji bo wê jî ez karim bêjim bi rastî gelek balkêş e û ciyê ku yanî xwendinê û li ser axaftinê û minaqeşê ye. Ji xwe tu dizanî gava min piştî min xwend yanî li ser mesela naverokê behsa alayên Hemîdiye û qetlîamên Ermeniya jî di nav meselê de û bûye bûye hinek bûyerên ên civaka kurdewarî bi xwe têkiliyên navbera axayan axayên ku li dijî qetlîamê ne û yê ku xem nakin ji bona berjewendiyên xwe ji bona statû û qezencên xwe em bêjin karin tevî wan alaya bibin li gor ku te nivîsandiye û pê re jî gelek bûyerên civakiyê yên civaka Kurda mesela jin û mêra û evînê û zewacê û bi hev re hatine hûnan bi rastî yanî wekî naveroka hûnandina wê bi mana romanê gelek serketî ye. Di mesela tabî ji bo xwe dispêre bûyereka dîrokî. Ez nabêjim yanî giş rastiya dîrokî lê xwe spartiye bûyereka dîrokî ya mesela Alayê Hemîdî. Di wir de di navbêna min û te de hinkî yanî dîtinên cuda jî hebûn heta me hinkî sohbet kir minaqeşe kir. Çünkü min di vî warî de nivîsiye jî yanî di ser mesela Alayê Hemîdê ez hinekî cuda difikirim lê yanî romana îro ewa me romana te ye em ê li ser wê rawestin. Tabî heqê nivîskar heye ku yanî romana xwe bi çi awayî bixwaze bihûne loma jî îro îşev Yani a esasî ew e ku di yani di romanê de tu çi dixwazî bêjî romaneka çawa ye te çima ev hûnaye nivîsandiye ez dixwazim piçekî tu behsa wê jî bikî ji kerema xwe re. Mamoste Murad berî her tiştî ez gelekî spasiya te dikim ew tiştê di warê dîrokî de şaşiya ku min kiribû ya rast ne got şaşiya min e şaşiya dîroknasên min e. Belê. Romana min romana min parçak dîrokî tê de ye dîroka Kurda. Ew tiştê ku min xwendibû ser Siwarê Hemîdî û rola wan kesê ku tevî çawa xidmet ji dewleta Osmanî kiribû. Tiştê ku te ji bo min got û ew tiştê belgename ku te ji min re hinartin û te nivîsîbûn, min qebûl kirin û di çapa duyemîn de ku li Amedê tê weşandin ev guhertin min çêkir û min ji bo te şand. Ew şaşiya ku hat dîrokî hatî kirin min ew şaştî min rakir. Roman evet ew yek ji yek careke mesela hinka ne min got yanî wexteke dirêj xizmetê xwe meselen vê romanê min sala 83 dest pê kir min sala 2016 min xelas kir. 33 sal mir. Egereke romana min Miriyê Heram 15 rojan mirov kişand. Yani fikra wê çêbû heta te xelas kir 15 roj xelas bûn. Yani 15 roj de romana xwe xelas. Tamam. A Miriyê Heram. A Miriyê Heram. Belê. Ev çawa ke 33 sala yani bî rengî. Pirsa sereke ji xwe birde. Belê. Ew gotina pepûk xewna xewna bi hêvî. Ê, xewna bi hêvî. Belê. Xewna bi hêvî 33 sala mir ma heta ku min dawî anî. Ew tiştên dîrokî ku hebûn em xwest çi şêweyî dibi bela bibi lazim e ez dûrî rastiya ku heye nekim bes dîroka me nehatî parastin. Ew tiştê ku dijmin ser me nivîsandî dîroka Kurda hemî tezwîr in, derew in. Û tiştê ku me nivîsî tune. Yanî pirsa sereke ku îro mesela di civakê de berî 120 sal a mesela bûyerên vê romanê dawiya sedsala nozdayê û destpêka sedsala bîstayê. Okey? Berî 120 sal a 150 salî civaka me di gava ku rûniştin çêdibû di odê axa de li ser çi diaxivîn? Cil û berê wan çi bû? Êşa wan çi bû? Xweşiya wan çi de bû? Ez ê çawa zê bizanibim? Evet ez di dîrokê digeriyam bi belgenameyê ku tişteke bibînim min nedît. Ew tiştê ku min ji bavê xwe ji diya xwe dibihîst ew tiştên ku te dî karîbû îstîfade jê bikira. Wekî dî jî ew tiştê ku te dî di kitêbê dîrokê de ku hate nivîsandin ku kurdan nivîsîbû ku min karîbû û vê jî hişt ku romana min wexteke dirêj bistîne. Hatina wê demê çawa bû? Ne derewa jî ev gotina ku berê niha min got gava qehreman dê pepûk re binê vê romanê de bikar hatibû. 83 min dest pê kir. Û ser vî esasî jî xewna bi hêvî ew jî bûyereke dîrokî yê ku tevî min bi kar anî dibêje li herêmeke ji herêmê Kurdistanê dema keçikê gava ku dixwest ku şû bike mêr bike yanî dayikê wan bavê wana ew dixistin birîkanê di musabeqê xwarinek şor didan wana û sê roja av nedida xewn bî te kê av ji wan tanî bi wîna mêr dikir. Yanî riyek bû ji wan riya ku keça kurd me bêjin bi xwesteka xwe mêr bike şû bike. Ev bûyerek ku dîrokî ku heye Romana xwe di çawa min kar aniyê û navê romana min jî ji wê hatiye. Berhemeke dûdirêj e, merhelake dîrokî ye. Ew merhela ew tiştên dîrokî ku bûne di rastiyê de min bi kar aniyê. Ew xelatiya ku min kiribû gotibû alîkar ku min durist kiriye û ew tiştê ku ji aşopa min e, qehremanê min ew tiştê ku herî ku ez pê dêşiyam û ku dijwariya wê ew bû çi bû? Keça ku xwend berî 120 salê keçika Kurd wê di ku bixwenda? Xortê Kurd ku layê wê xwendina wî ji ku ba? Qehremanê me mirivekî nexwenda, qehremanê min nexwenda zanîn û êş û xweşî ji ku ye? Ji ber vê yekê jî qehremana min bi her awayî ev folklor bi stran û çîroka bi girê dide. Riyek ji riya hunerê ye û qehremanê min jî ez bi avakirina avaya goterî ew jî riyeke hunerî ye. Gozêrin ku hesteke wan ê taybet ku çê bibe û wan bigihîne hevdû û bi vê jî bi hevdû şa nabin mixabin. Gotineke din bi du gotina ku min got yanî min dixwest ku ser vê romanê bî şêwê bî. Belê. Bawer dikim ya dawî em behs bikin bi kurtî be jî eşkera me xwe re ew hêlîna pepûkan Ev roman li li bakur bawer dikim yanî nebiye latînî nehatiye weşandin. Kurtî be tu behsa wê jî bike li başûr hêlîna pepûkan li başûr hatiye weşandin way lê li bakur nehatiye weşandin. Çend gotina ji kerema xwe re behsa wê jî bike û sebebê neweşandina wê jî belkî yanî ne hewceye me re xwe dûr û dirêj belkî ew bike ama wek me behsa evê dinê jî li başûr kir ku çawa yanî gava hêzên siyasî em bijîn desthilata siyasî wer tê qebûlkirin ku yanî xwedê giravî gava rexnegirî hebe ne pir bi dilê wan e ku tiştê wiha li nav civakê derkeve. Tu li ser hêlîna pekûkan karî çi bêjî ji bo me? Kerem ke. Hêlîna pekûka ser rewşa keça Kurd e. Tiştê sereke tê bûye. Kak Mesûd pirtûka xwe dinivîsîye dibêje careke cara ez gel bavê xwe û tevî ê parastvanê ku bi wan re bû got jinekê tirimbê li destê xwe bilind kir û tirêbera me sekand ket pêşiya tirimbê. Û tirimbê bavê me got rehmetî Mela Mistefa got emirdar sekina. Û jinik ber bi tirimbêrê ve hat û pirsî, Kî ji we Mela Mistefa ye? Û bavê min got ez im. Bibere kak Mesûd nabêje bavê min Mela Mistefa got ez im. Ku jinkê ji paşa xwe kirasek derxist û avê ser çavê Mele Mistefa. Ê parastvana xwe avê tenê destê wî girt ku Mele Mistefa got bihêne ku keça min çima te tiştê hanê kir? Ku kadirê partiya we Kadirê we hat mala me, hevjînê me şand bi karekî û bi zorê tecawiziya min kirin, kirasê min dirrandî bi xwînê binere. Û bavê min got, Keça me tenî li mala we heye, her destê xwe teniyê bide û were li rûyê me bide. Kak Mesûd dibêje yek ji wan egerên ku Partî û Yekîtiya Nîştimanî ku xîlafa wan bi dawî nehat ev bû ku ew kesê ku ev tiştê hanê kir Yekîtiyê qebûl nekir ku teslîm bibe û bê cezekirin. Ev tecawiziya keça Kurd Jina Kurd ku dibû di civakê de heta roja îro ku berdewam e û keç tê kuştin. Ev yek ji wan sebebên ku hiştiye ez vê romanê binivîsîm bi taybet carekê şexsekî ji min re got ser bûyerên dîroka mala wan a, aîla wan a. Keça apê min got nexweş bû aqilê wî ne tebîî bû. Yekî tecawizî wê kir, bi hemil bû ku berî ku wê ji lawik xwestin ku keçikê birevîne ji bo xatirê ku va taw revandiye û ala esas dibi jina wî na û ev kêmasiya hanê tu bêjî winda dibe. Xort ji tirsa re keçik revand gava ku çû ma aîlakê tirî adetê ku xort keçekê direvîn xwe davêjin bextê aîlakê maleke mezin. Li wir xwe avêt bextê malekê de piştî çend rojekê reviya û keçik wê de kihişt. Ji mala bavê keçikê xwestin ku lawik reviyayî were keça xwe bide. Ku bavê keçikê emir da ji aîleyê, ji binemalê, ji her şexs, her yekî şexsekî ku em sê çar kes ku em bi pîkabê sar bûn, ku ji me xwestin ku em herin bînin devê rê dî wê bikujin. Ku em hatin û me daxist û me lê reşand her kes dema çav xwe berdayê, me xist nav kulav de me pêça û avê dawiya pîkabê û em hatin malê. Ku em hatin gava ku me rehişt laşê wê nav di kulav bû me danî me kulava kir ku me lê kir rûnişt. Di navê hemû sîlahê xwe bera nigê wê de bû min nexwestibû ku bere laşê wê ku bê kuştin. Gava ku dît ku nemiriyê bav rehişt tevşo û serê wê xist ew kuşt. Ev bûyera hanê min di romana xwe de bi kar anî û qehremanê min çilo vê yekê dibîne û çi bi serê wê tê proses ji dest pê dike. Li vir civaka me êşa ku me destê dijmin dîtiye bi çi şêweyî yanî me bêjin ji serî heta binî Min xwestî ev romana hene ku tiştekî wî taybet li cem min e. Hêlîna pepûka pepûk kîn û çi ne? Ev ev kurd pepûk in. Îca hêlîna pepûka tune. Hê navê hêlînê hey navê welatê me hey bes ne ya me ye. Ê me jî welatê me em pepûk in. Îca romana min ji xwe ji vê dest pê dibe gava ku du pepûk bi hev diaxivin û roman dest pê dibe eve pirsa ketinê ji pirsên civakî digihê pirsê siyasî û ev pirsê siyasî ku gelekî bi êş û rastiyek tehl e û em naxwazin wê rastiyê bibînin ji ber vê çendê jî ev roman li bakur nayê qebûlkirin yani nayê weşandin. Baş e bavê Nazê gelek spas heta niha Me ew kir me berhemên te bi kurtî hinek jê hepkî dirêjtir me behsa wan kir bi bi saya bi saya bi saya te lê em ê saet û 45 deqê me heta niha bihurîne îja Em em me hîn xilas nekirî hîn hîn wextê me piçek heye. Em dixwazim derbasî hinek çend pirsa bikim yanî li ser berhemê te. Ema ez rasterast ji bo wextê dirêj nekim ez dixwazim pirsekê bi vî awayî bikim yanî gava meriv berhemê te bixwîne dixwîne meriv dibîne di hineka de qehremanên te Yani rewşeka civakî tu di wê derê de teswîr dikî civaka Kurda ya paşve mayî em bêjin civakaka girtî em bêjin gelek adet û tekalîdên civakê yên yên hişk û dijwar hene. Di hinek ciya de Qehremanên te ji min re wer hat yanî ev rast e ne rast e nizanim tabî ew li gor her xwendevanî tê guhertin. Gelek yanî ew di hineka de ta dereceyekî yanî bi qedera xwe razî dibin hustû xwar dikin ji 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 wan qeyd û bendên ku wan girêd de yanî mesela di Yani çiyayên bi xwînê avdayê de qasik me fehm kiriye heta dereceyekî bi vî awayî heye di di hawara nebihîstî de bi qenaeta min ta dereceyekê ev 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 yanî qehremanê. Qehremana keçik ya Kurd muhtemelen karibû belkî rêyeka din hilbijartana ku nekeve wê rêya ku yanî em bêjin çû kampa kampa êsîra ku eskerên rejima Sedam ew girtin êsîr kirin. Em zêde yanî behsa bûyerê nekin ema yanî belkî rêyek din ê jî hilbijartibû ema ew ji ber ku werê tê gotin wê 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 rê ji bo wê qederê qebûl dike. Di mesela heta derê hês yani hêsirên gotina bê gotin de di xewna bi hêvî de mesela bi taybetî yani qehremana keçik û hosta Rizo Sêvê û Rizo mesela gava meriv rola wan ew dike yek jê em bijîn keça axê ye em bijîn gelek guhdariya çîrok û mesele û gotinên civaka oda civaka a eşîrê a gundiya di paca xwe de godarî kiriye gelek yanî hay ji rûdan û bûyerên civakî heye û li gor xwe yanî zanînên tecrübeyên baş jî stendine ema Hosta Rezo jî yanî ew jî di wê derecê de meriv kare bêje ki yanî yekî hostayekî ye ku yanî xwedan ew jî xwedan hunerekî ku têgihîştiye yanî qîmeta hunerê xwe, qîmeta senetê xwe baş dizane û ev du heb evîndarên ew lê netîce mere dibîne digihîjin ewa xwe. Yanî bi qedera xwe razî dibin ku negihîjin hevdû. Yanî meriv gelek pê dêşê ku yanî gelo çima qehremanê te eqwas yanî di hinik dera de Eqas wan şerta qebûl dikin û stû xwar dikin. Lê ema di hinek dera de jî wek mesela xweşiya bi êş wek mesela yani a dara pelweşiyayî û miriyê heram û mesela Stockholmê te çi dîtiye bêje de hinek ew ê dinê de jî yani serîhildanek ew ê heye yani qehreman Yani gelek bi awakî hişk û radîkal û heta yani ew qeyd û bendê ku ê civakî bin ya ê siyasî bin ya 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 ê dinê bin yani li dervayî wan em bêjin dixwaze derkeve dervayî wan gelek yani zorê dida wan wan qebûl nake tê ta dereceyê ku yanî wan red dike. Ev ev ew ew çawa ye yanî tu çawa karî vêya îzah bikî ev li alîkî di meselê civakî de û meselên em bêjin adet û teqalîd û ewa de qehreman bi vê awayê Yani bi qedera xwe razî dibin li alîkî jî ev rexne ev yani serîhilderî û rexnegirî û qebûlnekirî jî di hineka de hene. Tu dibêjî çi ji vê re? Ne gor razî ye ez neçariyek heye. Bes pirsa sereke dibêjim dîsa dê vegerim di warê Sereke wek em ê bêjin di warê teoretîk de jî û bi praktîkê de gerek kar bê. Qehreman gerek her tim di geriyanê de be. Geriyan ji xwe di geriyanê de dihêlî ku însan guhertin pê re çêbibe. Heger tu nekevî geriyanê de ji bo çi ji bo çarê be yan ji bo ew tiştê ku tu dixwazî tu bigihî armanca xwe, Însan tiştekî xweşiyê nabîne wek got bêjî. Di vê geriyanê de em pêdivî ku qehreman hertim îdyalekî wî bilind hebe. Ew îdyalê bilind gotebîn ew nemonayî ku di civakê de gerek hebe ji bo wê xwe bigihînî wî tiştî, xwe çawa bigihînî? Belê. Pirs li vir de ye. Wê çilo nabî bibe qehreman heke wek her kesî be. Qehreman ew e ew kesê ku tedî cudabûnek wî hebe ji kesên ku civakê de. Yan aka wî ne qehreman be. Ew îdyalê ku gihiştina îdyalê bilind dihêle ku giyanê mirivî biferipêre. Bi esmana keve, bilind bibe. Bi vê bilindbûna xwe ew dibe însanekî din. Ji ber vê yekê jî pirê caran ew ku dema qehreman nagihê wî îdyalê bilind dikeve. Cihê xwe de çi dikeve haletekî nefsî derûnî bi êş bi xwe re. Îjen şerê xwe bi xwe re dike. Şerê xwe bi xwe re dike civakê re nema kare vê guhertinê çêke, ev tiştê ku dixwaze mecbûr e dibîne bi xwe re. Bi hêsrên xwe re, bi axaftina xwe re qehremanên min jî vê yekê dikin. Ew tiştê ku dixwazin ku Rezo di xewna bi hêvî de dixwaze ku sêvê re çare destê wî tune. Xwe re gava ku strana xwe dibêje û strana xwe digirî. Çi wê bike? Ne derewa jî sêvê gava ku mala bavê xwe bar dikir hespê dibîne bigerîne. Bo xatirê ku di awirê dawî li qehreman li hevalê xwe binere wek ku bêje xatir jê bixwaze. Ew jî digirî û her du digirî bi girî jî wek ku dibêje ji hevdu vedihatin. Ew dire ser qedera xwe ku ne bi xwesteka wê û viyana wê yê û ew jî gel xwe dibîne ku ne bi xwesteka wî ku ev evîndara wî hebe. Ti çare destê wan tune. Ji xwe ji ber vê yekê jî Ew prosesa dîrokî civakê de ku hertim viyana jinê qedera wê tune bû. Yanî çi îrada wê tune, ne bi destê xwe yê. Ez dixwazim vê bidim xuyanîkirin wê êşê, ew êşa ku heye. Ne bi derewa jî tiştek heye. Dema ku te tê bîra te gava ku tê keçikê dixwazin Ma xort wê dibîne ê zave ê ku de gîsî yanî wê bixwaze jê re. Hevdu nabîne. Dayika dayika xort tê keçikê dibîne. Çi bi çawa vê kuzîdana xwe em ê bêjin ew rêx gava gotinî dipêçin bi çî dikin çawa çê dike, çawa dirê dirêvaniyê çawa şîn didoşe yanî heywanê dî karê malê çawa dike. Ew xwe çawa ser vî esasî biryara xwe distîne û ji kurê xwe dixwaze. Yanî tiştekî ku hezkirin hebe, tiştekî ku tevî îrada wan be tiştek tê tune. Ew civakek vî rengî min xwest ku di vê romanê de bî îrada wê bidin xuyanîkirin û prosesa dîrokî de ku çawa derbas dibe. Yên din jî gora rewşê erê guhertin çêbûne lê dîsa keça Kurd Ne bi viyana xwe yî, ne bi îrada xwe yî, ne bi destê xwe yî, ne bi destê xwe yî. Û di piraniya ne ku ji bêhêvîbûna min e, ew rastiya jiyanê ku heye di berhemê edebî de lazim e çi dibe bila bibe rastiya jiyanê û reseniya wê netewî hebe. Rastiya jiyanê çi ye? Hîn Arîsto di wexta xwe dibêje. Ew bûyerên ku gerek bibin yanî pêdivî bibin ne mercê ne şert ku bûnê. Yanî berhemê edebî de ne şert ew bûyerên ku hene di rastiyê de bûne. Lê dikarin bibin. Û ev e dihêlin ku rastiya jiyanê bêtir xuyanîkirin. Bi vê jî min tim û tim xwestî ku resenî û rastî di berhemê min de bin. Rastiya jiyanê û reseniya netewî. Aya ev tiştê henî min ez gihand vê armanca xwe yan na? Gotin gotina we yî ya xwendevan ya rexnegirayî. Belê. Tiştekî din heye. Romanên te gava meriv hemiya li ber çav digire. Yek ji dema tarîxa kevn a jiyana gundayetî û eşîrtiyê, yek ji li wekî bajarekî wekî Stockholmê li Swêdê, Yek jê li perçekî Kurdistanê li Bakur, yek jê li Rojava, yê hinek jê li Başûr. Yanî gelek pir pirrengîn in. Yanî ji wê derê em bêjin qevaz de aliyekî ji aliyê dinê qevaz de aliyekê yanî hem li gor ewa xwe ya cografî hem jî li gor Perspektîfa civakê ya ya kurdewarî tu li ser vê çi dibêjî? Yanî tiştekî wiha meriv gava tespît bike rast e ya ya dîtina te çi ye di vî warî de? Mamoste Murat amajak bi tiştekî ku ji min re nehatiye min pirsek wan nehatiye kirin ti carî. Di romanê min de bûyerên ku derbas dibin Sê cîgehê wan hene, Kurdistana Başûr û Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojavayê. Belê. Yani heta roja îro Kurd ew nivîskarê me yê başûr tenê ser başûr dinivîsîne. Ê bakur ser bakur dinivîsîne, bêrê dûr ber bakur. Ê rojava ser rojava dinivîsîne. Lê ê min li Kurdistana Îranê mixabin min tenê danûstandinek û Kurdekî Îranê hebû. Ew rastiya jiyana Kurdistana Îranê mixabin ez nizanim. Ji ber vê yekê bûyerê min wêrekê di romanê min de tune ne. Pirs di vir de pirsa sereke cîgeh çi kartêkirina bandora cîgehî li ser bûyerê heye. Belê. Ji ber vê çendê bijartina bûyerê cîgehê ne ku bi mebest e. Ew bûyere ku derbas dibe li kî cîgehê ku heye li ku derbas dibe. Em ê bêjin li ser pêşmerge wê bûyerê wê li ku be? Li başûr. Li zindana Amedê gotinî ew ketin zindanê de got qehremanê min li zindanê de jiyana xwe derbas kir dûr dimre. Li zindana Amedê li ku ye? Bakur e. Stockholmê te çi dîtî bêje li Ewropa bûyer derbas dibin, li Ewropayê. Belê. Yanî li vir di kartêkirina cîgehê li ser bûyerê. Ti bixwaze xwaze bi hilbijartina bûyerê cîgehî kartêkirina xwe bûyerê dike. Bûyer jî Belê tu rast dibêjî lê yanî ne tenê cîgeh e yanî mesela em bêjin asta civakî em binêrin yak yek jê civateke mesela gelek a çend en çe 50 60 sal berê heye li aliyê dinê civaka modern a a em bêjin Swêdê û penaberiya li li Swêdê ya jî li Ewropayê yanî bi wê manê jî rengîniyek ya jî cudatiyek em bêjin pirrengiyek ya jî piralîtiyek di romana de hene di çîroka de jî bi vî awayê yanî Hinek çîrok em bêjin gelek ji dema modern a a van salê dawî ne hinek jê jî ê dema dema kevn in gava me re bala xwe didê. Yanî bi vê manê jî yanî ew e ku hem bi kûrayiya xwe hem bi perspektîfa firehiya coğrafiya xwe ew wan renga meriv di romanê te de dibîne. Kêmasî ez yên ku min xwendine û min dîtine ez vê dibînim. Rast e ew cîgeh û dem di bûyerê de. Belê, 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 belê. Ew jî ew in. Tiştekî din ê bala min kişand nizanim heta kê derê rast e. Di mesela ziman de bala min kêşe gava ew berhemên te yên ku te li Kurdistana Başûr nivîsîn meylek tê de çêbû ku yanî Zimanê te ew ê ew ne zimanê te ê te ji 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 çêbûnê dayikê ê malê yani piçekî heta dereceyekî guherî bû yani rengekî behdînî ketê yani ew ji çi ihtiyacî hat tiştekî wiha heye tu qebûl dikî berî her tiştê gelo ez ez rast dibînim gava tiştekî wiha behs dikim û eger rast be jî ew ihtiyacî ji ku hat yanî ji dêvla ku li her derê di her warî de tu zimanê xwe yî ê ku ji malê tu hîn bûyî û ji dê bavê xwe û ji dora xwe û ji zimanê xwe di romana xwe de bikar bînî li wê derê meriv dît ku yanî piçekî guhertinek tê de çêbû bîhneka behdînî rengekî behdînî ket kurdiya te di romanê te çîrokê te de fikra te çi ye gelo? Ne got ket zimanê me. Na di romanê te de. Belê belê di romanê de. Qehreman. Di berhema de em bêjin a rast. Erê rast rast di berhemê de tu rast dibêjî ew bûyerên ku di başûr derbas bûn şexs ew kes kesên ku di li herêma Behdîna wê axaftina kesê herêmê Amûdê û Qamişlo bikin Amedê bikin. Wê çaxê ev ji xwe yek ji wan kesên em got yanî ew gotina ku gerek ji bo çi dibêje roman pir ziman e. Yek ji wan astengiyê ku diketin pêşiya me ez ê çilo bihêlim ku ev qehremanên me karibin wî zimanî biaxivin. Ez ê bikaribim yan na. Lê ne derewa jî meselen qehremana min Fileh e û heger xala xwe bide zimanê îngilîzî ew nivîsa ku dinivîsîn û axaftina ku dike. Îcar ez tiştê ku ez dikim ez wergera wî wî zimanî ji îngilîzî dikim kurdî. Ew jî ku esas zimanekî resenî ya zimanekî fetî be, paqij be. Evê hiştiyê yanî ne got ew ev bêguman te rast got guhertin di stîlê min di şêwazê nivîsê de çêbûye ji ber vê yekê ye. Yanî heger anaka te binere ew tiştê ku vê dawiyê got tevî bûyerê wên başûr ku çêbûne xasen taybet xweşiya bi êş û hewara nebihîstî Ew herêma Behdîna çawa diaxivin bi her awayî axaftin bi wî awayî çêbûyî çimkî bûyer li wir in, kesayet kesên ku qehremanên min ji wir in û axaftina wan jî wê ji wir be. Ev e sebeb ev e, eger ev e. Yanî tabî qesta min ne tenê ew bû ya ew rast e di edebê yanî berhemên edebî de qehremanê meriv karin şêwe û lehceyê cuda devokên cuda heta stîlên xwe yê cuda biaxivin. Min ew ê yanî nivîskar cihên ku nivîskar bi xwe dinivîse û teswîr dike û vedibêje di wir de jî ji bo ku ew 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 rûdan min dît loma min pirsî lê yanî belê yanî eger tiştekî ku tu di vê bareyê de bixwazî lê zêde bikî kerem bike Çunkî wekî din anha du saetê me xilas bûne. Ez dibêjim em bernameya xwe li vê derê xilas bikin her çendî me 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 gava anons dabû me gotibû ku em ê li ser edeba Kurdî bi giştî jî biaxivin. Lê mixabin way dema me divê ew ê te têrê nekir. Ew ya yani inşallah careka din eger münasebet me ew kir me, me, me peyda kir me li serê li hev kir em careka dinî jî karin bi giştî edeba Kurdî li ser biaxivin çünkü ew jî meseleyeka dûr û dirêj e gelek warê wên gelek aliyê wên ku meriv ser biaxive heye hene loma jî bêyî ku em têkevin wê wê meselê Ez dixwazim ji bo ku du saetê me jî xelas bûne em programa xwe li vê derê xelas bikin lê eger gotina te ya dawî tu bixwazî bi cumleyeke du bica tiştekî bêjî em karin wê ya werbigirin mamoste. Gotina dawî gelekî spasiya we dikim ku we îro rê da min ku ez axaftina xwe bikim. Ez lêbihurînê ji temaşevan re dikim ku li serê wan gêj kiribe. Ew gotina gotê xwestin mumkin e nebihîstibin û hêviya me ew e ku ew tiştê gotê xwestin karibin di romanê min berhemîn bibînin. Zor spas bo we şev bibîn. Hato mamoste. Gelek spas, gelek spas mamoste bavê Nazê ji bo te jî ji bo ku te te qebûl kir heta vî derengê şevê jî ev sohbet te bi me re kir ez hêvî dikim Sohbeta te tiştên ku te behs kirin gelek hêjan e hem yanî bi taybetî li ser berhemê te hem jî ji bo edeba Kurdî ez hêvî dikim temaşevanê me jî bi dilê wan be bûbe û îstîfadeyek jê girtibin. Bavê Nazê nivîskarekî me yê yani bi rastî û nivîskariya xwe ya edebî warê dinê na jî yani ew ji xwe hene ew jî lê bi ewa edebî jî gelek yani dereceyeka rûniştî de xwedan stîlekê xwedan uslûbekê em bêjin di warê edebî de bi dîtina min yani em teknîka romanê roman çi ye kurteçîrok çi ye novel çi ne kurte roman çi ne di wan wara de ji bo ku yanî wekî hem di warê pisporiyê de van mesela di warê teorî û dîroka wê de û gelek konseptê wê de ha jî heye û meriv van hûnandinan, hostatiyan, van nirxên edebî, van perspektîfan di berhemê wî de jî dibînin û ku rûniştiye. Tevî wê jî yanî bi qenaeta min li gor vê Hostatiya wî ya rûniştî li Kurdistana Bakur baş nehatiye xwendin û nehatiye naskirin. Ez hêvî dikim bi wê manê jî balê bikêşe berhemê wî yanî pir rasterast bi civaka me ve girêdayî ne rûdan û bûyerên civaka me yanî tiliyê datînin ser dest tên destnîşakirin, tên teswîrkirin, tên rexnekirin, tên pêşkêşkirin derdikevin pêş lê de. Û zimanekî gelek rewanî xweş, sivik û bi teswîrên xweş hatine hûnandin. Ez hêvî dikim bên xwendin û ji bo ku em temaşe dikirin gelek spas ji we re. Şeva we bimîne xweş heta careka din bernameyeka din bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas ji bo we.